Sal hatım buhurin hatım mina gava seremre meherin ve demele kirlava cahil tımıl barkır deri dada revi ah dilim el karker nikarım bibrevi خوزی وزدی سازار بوما بردلی دای که خواه بوما بربانگی دی سهشیار بوما مرک چی مانا دبا بوما خوزی دقی کی جاهل بوما چیا و بانیا دکار بوما مهینا پیلک سوار بوما باش دی ساکال بوما Venna gere, venna gere, devran zaman, venna gere, venna gere, venna gere, devran zaman, venna gere. Ezitini karım mina salim bere bükevme govende navşayım cümete heylimin heylo dilo dilo kale umero tu birna ki uçile birina dile kale sazar buma berdile day kahve buma berbangini sahşyar buma mekçi mana da babuma khasi daqiq ki cahil buma ciyaban ya da kalbuma mehina pelik suvar buma başti sa kalbuma venna gere venna gere devran zaman venna gere venna gere venna gere devran zaman venna gere. Saat hoş. Ji stüdyoyên TRT Kurdiye dembaş Slavures temaşevanên heja dawiya hefte îrojî bi straneka rengîn bi dengê xezaltan me dest pê kir. Belê bînerên ezîz dawiya hefte îrojî têr û tijiye mijara me gelekî girîng e lewra weke wî jî dizanin hewa êdî hêdî germ dibe mixabin dema hewa jî germ dibe nexweşî derdkevin holê ji ber germê îca ji bo ku em xwe biparêjin ji nexweşiyên germê divê em çi bikin em çawa tev bigirin her wekî din alerjiyên biharê jî gelekî zêde bûne em ê îro van li ser vê meselê biaxivin sohbetekê xweş bikin wîn jî dikarin beşdarî programa me bibin telefona me 0506 657 533 kerem kin wîn jî ji vê nimarê pirsên xwe peyamên xwe an jî silavên xwe ji me re bişênin gelek mêvanê min hêja îro stûdya me de ne kerem kin em xêratinê bidin mêvanê xwe jî paşê me dest bi sohbeta xwe bikin. Doktorê Malbatê Adem Ender Avcıkıran. Mamosa min bixêr hatin. Derçeva berxudar be. Tu çawayî baş inşallah. Em başin. Ez spas dikim ji bo vê mijarê we em davetî
TRT Kürdiye dikin. Hem ji TRT Kürdiye hem ji wara spas dikim. Mala vava gelek spas. Abdullah Aşar hum bixêr hatin ser sera ser çavar hatin. خودش رازیبی گلی تماشاوانه یجان روزی وجی برنامه وجی سهرا وجی گستر خیره بی انشالله امو برای می دکتر انشالله جوابی و سوریه و هبن عاشق خانم جمعه سوال بکن امی جواب بدین انشالله یاردمای بگیریم پاچا به پاریزن چی بکن انشالله امی ویاجی پفری ببیجیم بیزنا خودی Mala tamam mamosta. Strambeş Gazaltan gelek spas deshoş. Strambeş Baran Aktaş, Malavava, müzikşen Ali Ekber Ergün, Haluk Devrim Keskin, Saim Ertem gelek spas. Belebinlerin aziz emedes bu sohbet axı bikin, le veterame amadeye, keremkin em behevre temaşa bikin, paş emedes bu sohbet axı bikin. Wekî sermaya zêde, germa zêde jî zirarê dide mirovan. Biharê alerjiyên vê demsalê zêde dibin. Havînan jî di laşê merivan de pirzik derdikevin. Laş lûran dide, û şopên wan çê dibin. Baş e, divê meriv dema demsal diguherin tevdîrên çawa bigire û çi bike. Di mehên biharê de bêtir kîjan nexweşî derdikevin holê. Alerjiya biharê çi ye? Ji bo mirov xwe ji wan nexweşiyên germa zêde biparêze, divê çawa tev bigere. Germa zêde tesîreka çawa li xewa mirovan dike. Meriv di wan demsalan de çi bixwe û çi vexe. Herî zêde kîjan xwarin û vexwarin başin. Meriv dema demeke dirê ji ber tavê bimîne, divê çi bike. Bersivên van pirsan û agahiyên zêdetir, tevî şîroveyên mêvanên pispor wê bi bernameya dawiya heftê bên ser ekranê ve. Dawiya heftê dest pê dike. Bele me dest pekir edi hava hedi germ dibe yani mixabin Ankara hin vaya diroj sê rojan germ bûye yani em di meha gulan edene din demên normal de hava germtir bû tê bîram yani sala borî ne wisa bu Ankara jî yani êdî demsal jî diguherin dem jî neweke berê îca ji ber vê yekê jî naxweşî jî zêde dibin lê divan demên dawî dî bêtir balam çi dikişene mamosta yani dema ku hinek naxweş dikevin zû baş nabin yani hatta mehek ew naxweşî belkî dewam dike yani bawer dikim ev jî ji vîrusan e em bi her awayî îroj li ser naxweşiyan باخبن لما مستم ترى دست ببكن يعني حقا جي هر كود شيء دوان كهوا جي جامد به هوا صار جيد به جي ده ام نخوش تكبن إجا ام نخوشين هاوينه نخوشين هوا جرم جبر تشد بنجلو ام بيا دست ببكن Yani spas dikim ji bo evê ewa divê guhertina demsala da heqeten pir nexweşî derdikevin holê. Van nexweşiyana jî hem me bijîşka hem jî xelkê bandorek neynî dide ser wan. Ji ber wê yekê gerek di guhertina demsala da însan hinkî bedena xwe biparêze. Sarî û germî çê dibe yani em bibêjin 36-37 derece germiya bedena însan e ew gav dere bilind dibe bicarkî de gav dere kêm dibe ew jî bandorek nebaş dide ser bedena însana ve ji ber wê yekî însan nexweş dikevin ji bo nexweşiyê germê hinek nexweşiyê dina jî hene ew jî ji ber germê daha zêdetir dibin bi taybetî zarok işte êk nexweşî wanê kronîk hebin wana jinê bi du cana wana tesîrek xirab li ser bedena wan dide ji ber wê yekê hem ji yani zarok bi vê nexweşiyê da işte em dibin ev te jî baskirin nexweşiya wîrusa zêde dibe di germê da ew nexweşiya jî zaroka da emel çê dike yani pir zêdetir ishal û emela wan çê dibe em gelek zarok ji ber vîya jiyana xwe wenda dikin ji bo wê yekê hem dê û bav gerek ji bo evê evî ew binîşyar bin yani ew zarokê wan wata emelê wan zêde diçû avê wenda dik û bedena wan av ji bedena wan kêm dibe ji ber wê yekê ewa wan jiyana wan dikeve bir talûkê yani ji bo evî gerek dê û bav va zarokana bê av nehêlin mesela berê li gunda em zarok bûn digotin ew bikin zarok eger emelê wan dere eger ew dibe avê nedinê
İşte hergi avê bin ev daha zêde emelê wan Lê bedena wan avê hûn dike. bedena wan avê wenda dike işte hinek navsalê mena gundiyê mena evê mena nizanî bûn tevî vayişana diku avê mednê bira ûn avê hergî zêde avê bidinê ew bibe daha zêde emelê wî here ji ber wê yekê ew zarokana jiyana xwe ji dest didan ama niha newsayî milletê me jî gelê me jî hinkî daha hişyar bûye doktor bijîşk xwedê ji wan razî bi hemşîrê mena bijîşkê mena ji vî warî da hem ji bi ser TRT û TRT Kurdiyê û wekî di televizyonê dina milat hişyar dikin Mele. nexweşiya wîrusa zêde dibe yanê di germê da ji bo merî xwejiviya biparêze germ yani welatê me mesela Diyarbekir, Riha, Mêrdîn va welatekî germ di germê de heqeten hem insanê nexweşiya wanê kronîk hebin hem insanê işte navsal salê wî şêst heftê derbas kiriye wana gerek zêde xwejiviya biparêzin zêde avê vexwin û zêdetir li ber tavê negerin ji ber wê yekê gerek va insanana xwe biparêzin. Bawer dikim di meha Gulanê de bêtir yani hîn hewa bi tamamî jî germ nebûye. Ne tenê ji bo Ankara ez difikirim yani bajarên din jî hefta were ez bêm hêdî germahî jî zêde dibe. Lê piranî di meha Gulanê de mamosta ji te jî bipirsim piranî ji cil û bergan meriv nexweş dikeve yani serêspê em dinerin hewa xweş e germ e em tiştek ranajin ser xwe em cilên tenik derdkevin derve li êvarî ji nîşka ve hewa dîsa sar dibe. İca yani insan jî saro germod be mamoste jî bahs kir bawer dikim piranî nexweşî van deman yani piranî jî meha Gulanê ji ber cil û bergan çêdibe. Tabii Xwedê Teala çar mevsim dayî Türkiye gelek cî ana divî mevsima di berî mehkê diketin bahrê di cîna jî dî hîn paltol wane heta berî du hefta berî jî li Ankara qisma qazaq li xwe dikirin me paltol xwe dikir çünkü Ankara memleketî sarê berî bazda roja mesela li bajarê alî Doğu Anadolu û derana li Karadeniz li alî Rohilat giş berfat gelek cî ana mevsim küresel ısınma jê dibêjin çê bûyî mevsim hatin guhertin yani hakikaten mevsim îsal me erê serma hewek hebû ama tu mesela berf pir hindik hat li dora Ankara li bajara li cêbilin berf pir hat wextê berbê ew sermaya we jî tê nav toplimê di ziftanî de malum gelek nesaxî bi kuxukê bi zekemê piştî wê derbasî wextê tedawî nebin çünkü insan di odakê de gelek ciya di odak wan tenê heye ana ne wek bajarê mezin du insanın ya sê insanın li Doğu Güneydoğu en azından 5 nüfus 10 nüfus mecbur sobakê vê dixin giştê cem hev rûdinin yekî wextê nesax bin jek di pişkin giş nesax dikevin ew ê çaxa wîrusü Hemşe usara mamosta di navenda nûçeyan de mesela berhev dûr ofîsan de gelek kes li berhev ofîsa jî dwarê li memuriyetê jî dwarê di mekteba jî cê zarok derin wextê mekteba li wir jî piştî wîrusê wîrus îşa piştî wê derbasî mikrobê dibe çawa derbasî mikrobê dibe çünkü Xwedê Teala yani starî dayî vücudê me em jê dibin immün sistem yani antikor sistemî bi tirkî bi tibbî ew immün sistema me antikorê insan xwarina wan ve xwarina wan yaşantiya wan ne başin xwe muhafaza nakin baş xwe naparêzin xwarinê baş naxwin avê ve naxwin tiştî dîqat nakin ekseriyetê wan ji ber wî ew ya di qulupê nesaxiya çawa bi bahorê dest pê dike bi zekemê dest pê dike ane derbasî buharî dibe û di buharî de ekseriyet dar û ber û şenkayî pir çê dibe wextê ve dibin gelek jî wan de alerjî wan çê dibin mesela polenê wan hene heta tamamê dara giştine giş gulê wan hene toza wan hene polenê wan hene yek bi yekê re giştî dibe wê çaxa alerjî bi insana jî çê dibe piştî wê derbasî bronşîtê dibe derbasî zatûrê dibe di vê ziftanê de ekseriyetê wê yani germa vücudê bê doktor bêje gogos 66 talan derbas dibe piştî wê wextê piştî wê ew vücud dêrenca wê ket îşe derbasî nesaxiya dibe yani tabi sinüzitê dikeve bêvla wî diherike devamlî di pişke di kuxu agirî wî çê dibe ber vê havî de
Diziftan doktor mere derbasi buhari bu. Böyle hedi birden çeki havini lxoneke, çeki tenik lxoneke. Dise gerek mere xabu Paris'i. Tişki qalın dise lxoke, dise kinci mere qalın hebe mere lxoke. Lubi havi vakti mere muhafaza serma seri xoduşon derin iş dikin pervi havi ve çağa zuhan rakı dedikevin ber hevi hava alwan. Ankara'cı İsal yani Piranici Maha Gulane tam medgot edi havin hat. Meclê xwe zivistanê me têxis bin yani me têxis bin dolabê me got tam êdî gerek me xwe muhafaza bike. İşte di rojê din baran dest pê kir. Di rojê din berf dest pê kir. Hava durumü ve roja lê godarî dikim merak me hey espil hava durumü godarî dikim. Li tamamê Türkiye'de mesela pîş çend roja xwedê zan ama dîsê wê baran bê. Li gelek cihata dî baran çê dibe wê çaxa diqulupê zîpikê. Yani rê qapat her zîpik dibe wek güzel zîpikê em li televizyonê din wana tabii ew dar û ber û gul û falan gelek îsal ji sî û pênc bajarê mezin dar û ber falan giş ew seqemê wan xist fêkî nadin mesela. Qaşa girtin giş. İca insanoğlu jî qaşa digirin yani çawa qaşa digirin sola havînî nihal xwe dike. Ê ziftanê wek tu dibêjî ji xwe davêjî çekê tenik li xwe dike. Ava cemidî vedixwe. Tu zarokê çû anan derdikevin mesela tiştê cemidî vexwarina cemidî, dondurma cemidî dixwin. Hîn zarokî ne çêbû çî dibin derketin ama dixwin insanoğlu xwe muhafaza nake. Yani sar û germî pir çê dibe heqetan divî havî de wextê gerek me xwe muhafaza bike. Wextê me xwe muhafaza bike nesaxî jî yani zû bi zû derbasî vücudê mere nabe. Wextê tişkî goz jî ewilî derhal mere ner doktor mere gerek xwe xweş tişta biparêze. Çi biparêze? Li gelek ciya ana li gunda li köy odasiyê rûdinên mesela cigare vedixwin, qalûn vedixwin, pîpo vedixwin, ê li wê dere eweya jî ew dûxan yek bi zekemê bi bela vücuda gişa dibe. Li mala jî gelek bav di hundirê xaniyê xwe di cem zarokê xwe xanî geşiyana qanûn derket ama dîsê nav zarokê xwe di cem xanima xwe dîsê jigarê vedixwin li hundir de. Oksijen namîne. Ama buharî wextê çê dibe cewê çaxa şenkayî pir çê dibe, oksijen pir fezle çê dibe. Di ziftanê de oksijen hepkî kêm e. Yani dikeve eksiye gelek cara mesela İsal ket hatta Ankara eksi neziki 20 çebu. Li bajarî din hatta bu 35 derece. Yani kişi eksiye de bir qaşa. Yani edi ana mesela 24, 25, 20 derece hin aliye Erzurum'el aliye Kars'ı Ardahan'a wana hin ana hin tam habbeki zede bu yani. İca saru gentiye mutlaka gerek anı muhafaza bikoy çağa jbo nesagi derbasi vücudi merene bi eme bahsavan nesagi acar bikir vakti kişi de bir kame çağa Paris'in bahamız. İca me got virüs jî zêde dibe sama mosa dema ku hava germ dibe zivistanê pir virüs belav nabin lê havînî virüs bêtir weka ku ez zanim bêtir zûtir belav dibin. Yani ne tenê sarogermbûnê her wekî din ji vîrusan jî gelek kes nexweş dikevin lê a ku balam dikişêne îsal dema ku hinek nexweş dikevin zû bi zû nayên ser hemdê xwe dîsa. Yani nexweşiyek ber natê bîram dema ku me şobe diket piştî du rojê din sê rojê din em rehet dibûn. Lê aneka bawer dikim vîrus jî hatiye guhertin. Yani vîrus wek umzanın tim xwe diguherîne yani mesela vaktat Dünya Sağlık Örgütü em jê radibin ew wexta li ser grîbê perpûnê derdixe yani aşiyê derdixe wê salê kîjan wîrusê ew ê li dunyayê hakimiyetê çêkî gora wê wîrusê aşî û perpûnê derdixe ji bo wêyekê wîrus nefena mikrobê din ama mikrobê dina xwe pir naguherînin ama wîrus dewamî dinamîkî yani xwe diguherîne ewa xwe işte med en nêzik devê dadî Covid mesela Covid'a medî dewamî xwe diguherandin ji ber wêyekê îja insanê mena jî yani ew jî genetika insana jî hatiye guherandin ji ber muqawemetê û ji ber bağışıklık sistemî yani zixta wî hatiye guherandin ev ji bo çi hatiye guherandin işte faktörên mezin hene ê derdorê xwezayî hatiye guherandin hewa kirêj bûye va hinek gıdayê û xwarin û vexwarin genetika wan hatine guherandin vana hemû tu wexta topî ser hev bikî li ser bedena însan problemkî neynî derdixe yani
te goya işte emberi zûd rahat bûn niha çira wa ew dike Bele. niha zarokê me na işte em zanin derdorê xwe em zanin direvin marketa xwarin û vexwarinê hazir digirin. Bele. Ê wan da Ê çi heye paket. çi tune çi ji bo zaroka nebaş e wana ji zaroktê da viya digirin. Wexta viya bi zaroktê da bigirin muqawementa wan dikeve. Bele. Mesela zaroka da anha timêze dikî gelek zêdetir alerjî heye. Yani alerjî pozê wan tê, bîvla wan tê, av ji pozê wan tê dipişkin, her ro nexweşin li mekteba yani zarok derin mektebê hemen her ro nexweş. Ji hev digirin ew didî dereng jî rehet dibin. Ji ber wê yekê yani va problemana hene. Vîrus jî di sermê da jî aslında daha zêde dibin. Yani hem germê cihêne sermê cihêne. Germê da wek gava dijî min bas kir mesela li ser sîstema roviya yani bandorek nebaş dide. Ama sermê jî li ser grîbê û nexweşiyê dina Bele. bandorek neynî dide. Ji ber wê yekê yani diva parastin mühim e. Eger ew bikin em ê çawa xwe jê biparêzin. Came çawa biparêzin mamos em li ser vê jî bisekinin. Mesela aneka bawer dikim dema ku havîn te em vexwarinên cemidî jî pir vedixwin. Îca ew jî ji avên normal tê çêkirin. Yani dema ku em avê li malê vedixwin, ava em paqij vedixwin. Lê dema ku em derdikevin derve ciyekê em rûdine em av jî vexwin. Yani xwarin vexwarinên cemidî ez dibêjim em vexwin. Di nav wan de cana bûz heye. Ew bûz jem nizane ji ava çi hatiye çêkirin. Yani rast Ji ber vê jî mikrop û vîrus gelek belav dibin. ew bûzana hijyenik ne hijyenik merîn nizane. Bele. Ama normal yani ava ne zêde germ ne zêde sar. Em dibin ya ava musluk. Bele. Yani ava musluk ew bi sihet sağlıklî waya li ser tenduristiya insana ew xirab bernade. Ama zêde cemidî, zêde işte têda bûz heye, ew bûza li kuçê bûyî çawa bûyî, hijyena wê çawayî. Ama anha insan daha şanslî. Lêbelê bêşansîk heye, av di nav plastîka da tê firotan. Bele. Di nav şûşê plastîka da tê Derve firotan. ber germê de disekin. Va şûşê plastîka li ber marketa bi saeta li ber germê dimînin. Wê çaxê ew plastîka ewa avê rewşa avê xira dike. Ew madde şetkeve nav avê jî. Ew jî dikevin av avê, ew tişkî xirab e. Wekî di diwarê hijyenê da va avê hazir hakikaten va işa va işê işte emel û vîrus û filan hinkî kêm dike. A dudiya jî yani tu doktorê dunyê gişa komkî li ser hev. Mesela tu bibe ez havînê insana ji emel û ji tîfoy filan xilas kim. Ew ne mimkûn. Ancak va wek ekîpkî va işa ew mesela av temîz be, kanalizasyon û av tevî hev nebe. Yani ne va karê doktora tenê, karê belediyayê, karê müdüriyeta sağlığı devletê. Ji bo wê yekê gerek mesela wexta av bi rêva dimeşe, kanalizasyon di cikî da bimeşe, ava vexwarinê di cikî da bimeşe. Wê çaxa eger bi hev ra bimeşe, av tevî hev dibin. Yani ava temîz û ava qirêj tevî hev dibin. Wê çaxê li ber nexweşiyê merî nikan. Demakî li welatê me va pir zêde bû yani li Diyarbekirê. Dura va işa va yapya binî em dibên yani. Ew hat guherandin. Me berê sê çar zarok di nav cikî da serum bû wan ve girêdan. Herkes emel û herkes tîfo biqwa zêde bû. Ji ber wê yekê tedbîr hat girtin. Ew ji ber wa tedbîrana niha û emel û ew kêm bûye. Yani doktor bek jî got gavadinê merî çawa xwe biparêze. Yani wexta demsal tên guherandin bedena insan jî xuşaş dike. Yani carkî da sar, carkî da germ, carkî da sar, carkî da germ. Ew nexweşiyê ew dike bedena insana. Yani eger mesela em jî zanin mesela dibên li Erzurumê, li Qersê zivistanê insan pir zêde nexweş nakevin. Ji ber çi? Ew sîstema hewayê bi istikrar dimeşe. Mesela dibin seferê da bisî, bîstî, bîst û pênca wer dimeşe. Vücudê insan jî hakikaten ew yani şifrê xwe hene. Yani gora wê xwe eyar dike. Gora wê
هوای زوستان که دمزه دکی او زاروکانا لسر برفه دلیزن گپی وان سور دبن خما وان جیناک یک جینه خوش نکن مثلا در و مامۆسته هەن دەولەتان ئەس بێژم ئەو دەولەتێن سار ئەس بەحساوان دکم زارۆک دەماک وان دشێنن پێش دبستانێ وان لە دەرە تێتخن خۆ تێتخن عرباوان جلێوان وان دکن وان دەرە تێتخن خۆ ژبەر یان توکی تعینە تشتی بکی زارۆک گشت نەخۆش بکەبن یان لە گۆری وڵاتشی تەگوت یەگە حەقەتەنجی لە گۆری وڵاتشی زارۆک مەزن دبن و لە گۆری وێژی هەوا ئەو دبە دوگهرە لە ئی ساڵجی دەمساڵ هنگی و هەر کودچە دوگهرە لە تورکی ساروگەرم پرچێ بووی ساروگەرم پرچێ بووە yani دمها دونزدا و دمها یکی و دمها دو دیادا وک بهاری درباس بو داویا مها گولانی و آداری و گولانی دا دست به سرمه کر işte فیکی گش و دکتر بگی باس گش گوندک yani ایک انسان نخوش دکی ساروگرمی یک و وان نخوشی بهار جی وان نخوشی آلرژی جی وانا جی پولن işte و در دور خوزایی جبر وی که انسانی که جبر وی نخوشن یا جی آلرژیک بنیاوان آلرژیکه gerek خوشویا بپارێزن بله سات خوش مامۆستا ئەمە دەوام بکە بە مژارە خۆ سۆحبەتامە خۆش دەرباست بێ لە ئێمێستانەکادن ji baran Aktaş گۆدار بکەم پاش ئێمە ژێ خاتر بخوازن gelek سپاس دکەم مالەوە کەرەمکن Baran Aktaş saat خوش مالاتاوا gelek سپاس دکم هر بجی بله ام بدوام بکم مامۆستا مژارە خوش بێجارە شتە پرسم me got divê vîrus di germahî de zêde dibe yani zivistanê jî zêde dibin lê dema ku em sarogerm dibin jî hewa jî germ dibe vîrus her ku diçe zêde dibin nexweşî her ku diçin zêde dibin îce em ê çawa xwe biparêzin ji van nexweşî çawa em zivistanî qalin li xwe dikin buharî nîvjor xwe dikin havînî tenik li xwe dikin Xwedê Teala jî ev dünya me giş bi dar û bera bi çiya bi şênkaya giş şênkayê giş xweş kir giş rewştayî Belê mesela berî çend asir berî li Suudi Arabistan mesela baran ne hatibû salê çîn baran hat li Mekke li Medînê Suudi Arabistan ev çok az 400-500 sal berî ew fêk gulêk derneketibû ew şênkayê derneketibû giş şênkayî derket meydanê İca topluma ma çevre faktörü li Türkiye ana boyunu hama boyu giş bunu bina giş bunu çiya bina çenak çevre faktörü pir önemli çevrema ne temizi Düledin erdi mahallama ne temizi bajarı ne temizi kaldırımı ne temizi insanoğlu boyuna cigariye betkun tu tamamı kaldırıma tukanı kamyon ki o izmari ta jüve kaldırımı bidhef giş davejin betkun u davejin ve kısmı devleti Avrupa vakti yek cigara xwe davê ji derve dibe tevir çima ceza didin wan rasterast ceza didin wan ya tê têkev hepsê ya tê pera bide ya heftakê jî
çık dıkın düstüvan ve dara hatta evari tebe dara tebe pakış bakın. Ama en pakış nakın. Çevrakı boyuna sözde belediye te hizmet edikin. Gış torbe kem davejin. Daven çöp kutusu. Av çöp kutusu gış av dike ve vaj ne yapıyor ve fekihin beter derkevin. Av ava fekiya gış dedik ve vakti dıkın kamyona gış da dike jir ve çağa meş şey debin. Kelmeş şey debin. Jipe ve de her türlü şey debin. Te kağıta dedin hep wan ayrı şey dikin dıkın derdi. Hatta psik dışki şor derdikin. Haşa küçük de dıştil hessiya digerin. Yani temizlik tüneyi. Halbuki temizlik neve imaniye. Ne var Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en nezafetu minel iman. Nezafet yani temizlik ki imani. İnsan gerek temiz bir. Her tarafa vakti mere temiz bir çevre merci ve temiz bir. Daru berji vakti ve temiz bir. Darek hepinci kız insan katıldıkın, kız jedikin. Kız ana tamamen ce dara jedikin kız dıkın binaya mezin, kız bunu AVM, kız bunu nüzaçı. Dinav şeyde artık çava buyu. Emil mali koy çendik gula dıkın saksıya. Aval bir dara bak çava ana var gül heyi. Gula sakta naylon çekme çekirin. Ne var? Misalim diyeceğim. Gerekli her tarafı vakti van finkayı hani bana klorofil maddesi içerdikin şenkayı. Çünkü hadise peygamber diye vadi kıyamet çi bu desteği ve gülük hebe derte ve darik hebe ve dara biçin. Çünkü avdar dibi şenkayı, dibi oksijen, dibi çevre temizliği, dibi çiğ çivik leser rodune tamamen hayvanatı ser sebebin bu oksijename. Ama dünya bir oksijen mayı ana. Ana makala insani çiğ İskandinav yarımadası. Ali Rusya zarok çedimin nuh vakti çedimin vandıkın buz hindire buzi uderdıkın. Jibo ileride Jibo badana van Jibo badana van. Meci yani tam muhafaza nakin gerçekten yani her tarafa avli mere desteği hoş üstüne hoş çok az tuğanı dikkat gibi ki vakti çevre faktörü tünne bir vakti temizlik tünne bir desteği hoş naşon rudine sarxarine mikroba desteğin şedik. Yani dışki naşon neşişti dukhun. Halbuki her daire avcı kemdi bir. Ana ne var vakti ana baran nevi avcı küçüğü bir bu. Baran beri 3 metre mesela kısmı merlim yerdin 3 metre Mezopotamya bölgesi emzarı bugün çünkü vallahi 3 metre av derdik et. Ana 6 metre dahilsin jir. Her daire av deheri. Çünkü av temiz buna dünya gışı her diş av çava dua günaha temizlik avcı tamamen feki sebze meyve gış temizlik. Yani her tarafı Türkiye tüder pazara varı tüder varı tül goş dinleri goş davin pas araba sahtekari difroşun temiz nabe meşte servidatinin gelecek geçi ana kontrolü belediye hani falan ne ok verin ama yani gerek merdiven tıştana pir dikkat edin. Hoş sermeci muhafaza bakın. Yani doktor bir kala virüs akır yani virüs hakikaten çava ana silah desteği mereheyi ul karşı amel de düşümne mereheyi silaha meheyi ama fişeke mütünneyi ve ya da fişeke tüheyi barut de tünneyi او direnca insan vakti baş be ve çagal karşı nesagiye ji muhafaza dike zaroki beri giş tamamıyla giş organik kısmet xarın hek organik bun şir umas organik bun ana tamamı şir gış süt toziyi peynir ekseri tefevdekin haşa eski itamına ama tamamen sahtakariye gışketi xarın ve xarını dişki hoşuk nemayı döre ana devlet Tarım Bakanlığı van kontroldü ki van iyice ifşadı ki dibet falanca haklı. Ya bir mesela vay ana veya vatı şu kebap var faraza. Tu çima maddenin dıkına uyguş tu diye kebap. Bir falan madde dınavdayı halk ya bu ya nahu. Kom muhafaza bak. Yani tişti hakiki hür her değer kimdi be. Der ki can kılınıyor hastahane ana Ankara bil başarıdım bir Tükkijan her çocuk kılını, göz kılını, dahiliye kılını, ortopedik der ki dergişti jene sağı. Ya ama ev toplum hakus ne sağı gibi. Çünkü direnca insan nemayı, kalsiyum nemayı, vitamin nemayı, nane gemdukhun güç organik ne organike. Ana da disse Tarım Bakanı ve geriye beri dişikame de gelme rutuk hebu, gelme sorgul hebu, nane tenuri hebu. Av nan bakapek şey dikirin, dibirin aşi av. Ana Jukutiye art em nemazanın kişi. Dinav ev xwedê zanin. Çi nav dey kontrol dibin
herkesin dikarin kontrol bikin. Vakti ma to kan her insan ki asker ki bavi ser kalbi vi. Gerek tırş xwedê hebe. Gerek çawaş xweş dixwaze, gerek jî insan jî bixwaze ew insan bi xwarin û vexwarinê hayata xwe îdame dike. Vakti xwarin û tune ew zarokê biçûk şîrê dia xwe dixe. Diya jî dê jî ana baş besterma wan tuneyî. Berê heta 2 sala diya me zarokê me gişe şîr didan me. Şîrê wan besî bû. Digot şîrê nedin zaroka. Süt tozî bidin wan. Çikî ji bo fabrika wana bifroşin. Ana tamamê dewletê ecnebiya jî dahî îja teşvîq dikin dibe şîrê dê gerek hûn bidin wan. Gerek hûn şîrê dê çünkü her tiştî Xwedê Teala dayê şîrê dê de. Yani tamamê kalsiyum, mineral, vitamin ya digenim de mesela ana genmê em nizanin çi navda kimyasal madde tê de yî. Di nav nan di gelek ciyadı petata dixine ya bê nanê petatiyez difroşin. Ne var ma? Tamam. Nanê wextê heqîqî bi ew genmê çî bi di genima jî di ekşeret çi heye mesela B vitamini eksiyet di genima heye B1, B6, B12 di genima heye kalsiyum tê heye karbonhidrat tê heye nişasta tê heye ama wextê ana em şexs tişkî dixwin boyaxê dixin tevnana dixwazit ne insan ne bereket têmayî ne insan têr dixwin ne vücudê insan ji nesaxiya jî çênabe. Çünkü nesaxî wextê ji boğaza me re derbasî ew mikrop ne mümkün mere wan çî bike. Yani korona da çok az insan. Bele. Em hên li ser xwarin ve xwarinê bisektin. Mamoste bi taybetî jî em ê li ser wê bisektin. Lez dixwazim mamosteyê xwe jî bipirsim. Yani em wek şexsekê ji bo ku em xwe ji nexweşiyan biparêzin, ji bo em xwe ji vîrusan biparêzin, tiştek ku ez zanim destşuştin pir mühîm e. Di tendurustiya me de ji bo tendurustiya bedena me. Li her wekî de em wek insan, em wek şexsekê em dikarin li çi baldar bin. Mamoste qala derve kir got gerek derve jî paqij be em baldar bin. Lê em wek şexsekê em hem li malê hem li derve em çi baldar bin. Çi diqat? Niha civaka tendurustiya dunyayê beyanama ku mixwan cikî da dibêge dêk wexta binê zarokê xwe yani wî bêzê wî diguherîne û dura destê xwe bi sabûnê bişo dura zariyê xwe şîr bidî ew wî zarokî sedîra pênce ji nexweşiya diparêz. Tenê destşuştin. Tenê destşuştin wî gedeyî wî zarokî sedîra pênce ji nexweşiya diparêz. A herî mezin destşuştin. A dudiya gora mewsîmê cil û bergê xwe li xwe kirin. A sisiya xwarin û vexwarin doktor bek jî bas kir. Xwarina vexwarin çi ye? İşte zêde ew ê avê vexwe. Bir defa. Royê herî kêm 2-3 litre av gerek yekî işte mezin yani em bimin kilo wî heftê bi işte salê wî 45 bi pênce bi gerek mutlaka royê 2-3 litre av vexwe. û adin sebze û meywe xwarin û vexwarina wî ji wan peyda be. û aktivite, spor. Mesela her kesik mutlaka royê 30 dakika bi tempoyê bimeşe. Yani di nav malê da xwe hepis neke aktivîta wî zêde bi vana ewa însan zêde dike yani pergala sistema bağışıklığı yani em bi Kurdî navê wê zixt em jê radibên wê zixtê bilind dike. Wexta ew zixta bilind be wan nexweşiyana berteraf dike. Yani mesela di bedena insana da her roj bi hezara ew tê meydanê. Yani êgê bedena însan xirab bike mesela evê tümörê, evê kanserê hücumî bedena insana dike. Ew direnca ew bağışıklık sistemî wan wenda dike. Rob wan va evê dike wana wenda dike. Ji ber wê yekê gerek xwarin û vexwarin işte em bibêjin çinko, B vitamini, C vitamini va tiştek di nav va xwarin û vexwarina da hebe gerek em wana bixwin vexwin û avê vexwin destê xwe bişon gora mewsimê cil û bergê xwe xwekin. Yani parastin vayê yani vana direnc û bağışıklık sistema bağışıklığı bilind dike û me nexweşiya diparêz. Bele. Ji xeynê nexweşiya mamoste dema ku hewa hêdiyê dîgerin dibe dema biharê te gelek kes diweste heta jê re dibêjin westandina biharê. Ev ji ber çi çê dibe? Yani ew jî ji ber çi ew ji ber aktivîta kêm. Yani te xwe li gora biharê aktivîta xwe zêde nekî. İşte meşa xwe
bi tempo. Ondan sonra xwarin û vexwarina xwe, avê. Vana eger tu wexta li qarşiya vê hazir bî, ew biharê namînî yani. Ew westandina biharê, em dibên bi tibî navê wê dibe kronîk. Westandina kronîk yani. Ew li hember vî tedbîrê baş bigirî, ew jî namîne yani. Yani çawa ku zivistan em li malên em hereket nakin ji ber ku hewa sar e lê dema bihar tê hewa germ dibe tav derdikeve em hereketê xwe jî li gorî demsalê em biguherînin. Biguherînin yek a dudiya jî mesela hinek nexweşî hene ji tavê çê dibin. Mesela çermê insana da va kanserê çerm û vana ji zêdetir li ber tavê mayîn wan va kanserana zêde dikin, vana jî tahlukelîne. Ji ber wê gerek mesela ez bêm li ser erd dişoğlim. Gerek ez tişkî şewqekê bidim serê xwe xwe ji tavê biparêzim. Wexta tav pir tîk yani pir bilind e, wê çaxî dernekevim derva. Wî karê xwe hinkî wexta tav xwar bû ew tesîra wê ket wê wextê bikim. Daha zêde di wî germayî de avê vexwim. Yani ji ber wê yekê va parêstanina şert e. Yani mirovek mesela her tim dibêjin zivistan be, hewa germ be jî ne germ be jî, havîn be jî dibê ji rojê 2 litre nîv av bixwin. Yani dema havîn tê bawer dikim ev divê ku ev jî zêde bibe, ne wisa vexwarina avê jî zêde bibe. Çünkü bi xwîdanê û bi evê tu pir avê wenda dikî. Ji ber wê yekê gerek tu wê kapasitê tijikî bikî, hem gurçikê te bişoğle hem jî vücudê te ew bibe yani li hember va westandinê direnc ew hebe. Bele saat hoş mamosta. İşte dixwazim mijar benim ser xwarin ve xwarine. Yani şu em diber her bernamede her demak em li ser tenduristiye bername çetkin em li ser xwarin ve xwarine bi taybetî disektin. Lewra hewa germ be jî, sar be jî xwarin ve xwarin bi her awayî tesîrî tenduristiya me dike. Ziftan meldawiyê hişt em buharî jî jana inşallah derbasî havînê bibin. Em ê derbasî havînê bibin. Bele. Yani li gor hesabê berê di sêzdê termehê wê çaxa em derbasî Haziranê dibin. Bele. Bele. Şimdi wê çaxa ana çawa giş gul û ber û şênkayê giş çêbû ji wê alerjî jî merez çêdibin. Polen pir fezê çêdibin. Çünkü di nav gula di çiçeka toza yekê derê ser adin datîne ew jêr dibe tuxum. Yani em jê dibin döllenme. Bele. Yani batê wekî din tê jêk jêkê çêdibin. Ekseriyetê mesela alerjî çi çêdibin? Ev spîdar pir hene mesela li qismê li ber çema hene. Li ber düz sê şekil spîdar hene. Gelek jê wextê dibe zamanê wan ew ji gulê wan wek tozê yî. Wextê ew însan kî bi alerjiyê bi astîmê bi nefes darlığî bi ji ber wê ya zaten pişka wî nasekinin. Ne mümkün e. Gerek ji wê mintika ya her ya wan darana ji ewilî di mere neçîne. Her ew şênkayî mesela berê hunguf pir hebûn, mêşê hunguf pir hebûn. An her darî kêm dibe. Ew mêş çima diherin çend 5 kilometre 10 kilometre di firintê ji mer hunguf dîtînin ji gula gişa giş hunguf çê dikin. Ayrıca dims berê res pir hebûn, dims dixwarin, ji dimsê gelek tiz bastê xê dikirin, benî çê dikirin, mewî jê çê dikirin. Avana giş ji erdê wextê dikişîne di her tiştî heye. Vana piştî wê dawiyê îca cebeşa diçînin, petêxa diçînin, acûr dişînin. Vana giş ji erd Xwedê Teala dayî me. Yani wextê mere dev ji van tiştê marketê hazır mesela meyve suyu ne var? Meyve suyu ekseriyetê ve ji sedî heftê ve giş şekeri û avê. Çendikinin wekî ana maddesi ya portakala pirindik tê. Halbuki wextê zarokê xwe mere portakal kê bide, sêv kê bide, mûz kê bide, ji dêlva ew maddê ew em navê wan nabêjin. Xurekên bi paket şu em her tim ew astîpî içecek ji dêlva zarok jî diherinê tedî hema bi ca xwe bavê xwe dikirin divê ez vêya dixwazim bi diherin berî wan dere ew distîn wêya dixwin. Çünkü oyuncak xistin hundirê ji ber wê wan teşwîq dikin. Halbuki li mala berê bi kûpa dims hebû. Li gelekê ê malê kêm bû jî dahî salê çend kîlo hungûv dişxwe dikirin. Bastêq dikirin, benî dikirin, gûyz dikirin. Avan tiştana giş neman, giş bûne saxte. Ji ber ki saxte bûyî, ev ya kes nikar pêşiya jî bisînin. Çünkü insanoğlu divê biraz para helaw mesela susam tê heye, kuncî tê hene ne orî? Bele. Anal çend mala
کی حلاوت خو لچن مالا زاروکی بچوک زاروکی واندم سیدخون نا وکیدن çikolata dıkın sarına ne koy çikolata dıkın tamam am nabe çikolata pis kakao dedi evji başı ama vakidin vana tişvi tabi çe dibi xwarni goşt mirişk beri bela dibun goşte mirişka heke mirişka ana mirişka gire dedin dice xode de hükme mahkede de 5 kilo 6 kilo o hek dedi ka hekaye besteci diyara ve kaç qasti heyi Na gerek ya o milişk. na tünne Diye koda desek. diye xod sekine ana bu vakti ba kurban içime kurban kış der bitin ne var Bele. Jder ebelad bin wan diçerinin çi dikin goştê wan muhtemere dixu hin gelekî xweştir gelek ekseretê wan beragîn di şuxurun ji alî Diyarbakir ji alî Balîkesir Amasya ji Balîkesir yani ji van tiştê dar û berê wan çiya pir hene li Mêrdîn avana giş mastê wan penderê wan dar her terefê Tirkî dişînin ji wir dikirin û dişînin Çünkü وقتی mere şîr dixu mere zanî ki kalsiyum tê heyî mere zanî protein tê heyî mere zanî rûnêwê tê heyî ew şêr û mas û falan ji çi şê dibe ji ew şewra wextê buharat şênkayê çê dibe ew jî dixwin ji me dibin goşt ji me dibe xwarin yani wextê çi xwastî mere bi îlaca sağlığa insan nayê cî ne mümkün e mutlaka gerek mere dîqat bike dêw bav ewlî gerek vana dîqat bikin Çuqa gerek zaroka jivan tiştê hazır jivan tiştê marketa market jî wî ticaretxane herkes qismetê xwe dixwe ama wextê gerek mere zarokê xwe bilinçlendirmiş bike ev yaşlar baş ev yaşlar ne baş Yani em tamamı şu ne karın qadaxa bikin zarok Beli. edi hevdud nerin namus. Beli. Li hatta kuj disteme wara em sinor denin û xwanin ve xwanin xwazayem bidin wan ji bo tenduristiya wan baştir. piştî wê ajana tav jî li wan dixir derve mesela bele. îja derbasî havîn dibin û îja emelê wan çê dibin çünkü destê xwe çê nakin baş naşon ne şiştî dixwin rastgele tişta dixwin ser sar germê ser germê sar vedixwin tiştê cemidî vexwin bi şev ekseretê mesela serxaniya li Güney Doğu bala germ li herkesî qîlîmê wan mal tunikî ji der ra dikim zarok ser xwe vedikin germ sara ava cemidî ava bûzê dixine wekte got ava ew acaba ew ava çiqa sihatî a kaniya Nizam berî giş akî kanî bûn ya ana insan hangî pir bûn ne mümkün îja şuşat ve doktor ve got şuşê naylon heye se tav lê dixe ji wana polîetîlen ji wan çê dibe mesela di madda de ew madda tav dixina wê avê besêcî diyara wê ji dêrva avê em ê vexwin namîne çîkavê wê çaqa dişînî zerarê wextê dişînî zerarê ev nesaxî hêdî dî direnca însan ke çer bike îja wê çaqa heşa kanser jî wê çê bibe tîfo jî wê çê bibe kolera jî wê çê bibe ji her terefî wê çê bibe ana va mevsimê hecê mesela li dewletê li Erebistan lokanta serata çê nakin divî mevsimê hecê de Çima ji nadin ji bo wê mîkrob têkeve ji bo zû zinix dibin kem dibin mêştê serwandatînin ji ber wî çaxî selata na o dve baş wara şuştun ne av gerek baş sabzeci ev beşuştun şinahi eli baş beşuştun li Avrupa havalkî me qal kir zarokî li Almanya her mektebê lê neri zarokî zarokê wan jî ji wan xerçiqê dixwazin araştırmış dikin lê nerin êmê Türk derin wê mektebê her sibe çanta beslenme çê nakin ji wan re malê naxînê pere dixe bêrîka wan ji xwe dibêj kantînê û çi bikirin derhal weliyê wan dêw bavê wan ê Alman ême toplanmış bû goya hûn jî hûnê wek me bikin hûnê beslenme çantasî têxin berî bi 10 sala ya jî hûnê zarokê xwe ji vê mektebê bibin ji bo beslenma zarokê me go wek guherandin ana dêw bav tê rihetiya wan der dişuxulin dibêj xwe çûkek meyve suyu bikiri bisküvîtkê bikiri ya ji der bi simîtkê dikiri tamam atıştırmalık ama bana ne besleyici der bana şîrê tu malê bihavêne mastê ayrî û şîrê tu hazır bi süt tozî çê dike wextê tu dixwe ayrî çê dike tu mastê ana ji Güney Doğu tê ana bê dereval Ankara jî heyî em di her dikirin mere zanî tahma mastê heyî êdin tu dibêxê tu kîre jî dixwe tam tê tu neyî ne tahma dewtê heyî ne tahma penêrtê heyî ne tahma mastê heyî veya wê çawa însan wek gulkê tu dişînî tu axê nexber tu heşa gübre nexber ew gul wê zêde bibe wê fêkî wê gulê berde wê şênkayê jê çê bibe na çê nabe însan oğlî jî werê ji tûkantê heta mezinatê ji bo xwe jê em dibêjin gerek bestana me jî giş baş be gerek mere hindikî bixwe ama baş bixwe devamlı vera biraz hindik mi biraz baş bixwe yani maalesef toplum artık ji vê çîka xwe di her bernava xwe ez dibêjim xwarin û vexwarin eşîtî yani sağlığa insan hayata insan emir bi xwedê fakat wextê mere tiştê baş bixwe tiştê vîtamînê giş di nav de be însan ana gundê xwe giş bela kir giş ketin bajara
Mıxabın. Dibajara ka ev insan hakkı suyu çava çidibin. Herkes rast gele. Çi hebi dixun. Derin marketa, çıdvan marketa hebin. Vallahi ne tam ne seva heyi. Ne gezera deyi. Ne şenkayet heyi. Ama doktor bey tam duan tişki tünü. Ama vakti tul bakşak iş kordu şiin jdervi. Ev baksa tu jder navud kır merzanı tama fekiti, tama bakdun zeti, tama hasajeti, tama bahcane sorjeti. Sal 12 me feki giş hani. Kaç kuç edibin? Kısmı Avrupa van fekime vakti dişini juan bu van ilaçlamayı diken juan bir insektisit. Bu 10 cara gazete dinlevisini na. Giş geri ve gerini de piyasaya da giş eritmiştik. Ve hun ilaçlı çımaş verdi şimdi bana. Öyle. Yani iyice giş Yani- jbog nesağı çenebin mutlaka gerek tişteye baş mere bukur. Bəli. Biraz kilo goş nekum, biraz parça goş nezi bukum. Biraz hek sağlam be ama kavi meriç bajayını vezin jüküvini. Adın tülerinde de 6 varakayı, 7 varakayı veya de heka organik gelek ciyan bu 10 varakayı, 12 varakayı hek teni. Hek. Dibe organik. Dibe van milişki edmeşin. Ne milişki gizmeşin ma. Ama huvan dıkın cihne çik tav nabine. Got ya mamosa nigevan Dıkın kredim. çik Jbok nemeşin, jbok durdumesindir. kilo bistenin cide. Eli giş ferik nem şu anda ferik. Ferik. Beri hek mem zaroti bun. Hek dikirin de ben puşa dikirin de kadina dikirin. Her dere dikirin. Çikevan hebun düşün durdu meş çi dikirin tama hek adat. Yani 7 metre durma hek vakti kalandın. Hek binavan dağıtma. Runi hür. Anal gündaha yabane runi dınav ekseriyeti van. Nebati yağdıkın nav. Mele haber. Yani beslenme me harabe em çok bahsan nesağıya bakın. O xobu Paris'in Paris'i bakın. Ana em mezin bunu amri xoma derbas kiriye. İyi kötü emzanı kana çav. Kav zaro ki buçuk kaçav yok muhafaza bakın. Yani Av ciddi u bavr gerek. Esertim bejim mamosa zarok tişte ku tamat ku tişte ki nizam bin şko jide bave xo naxwazim. Naxwaz. Yani carek de carem çikolat şeker bidin zarokan şko zarok şerani hez dikin. Jbolo gelek doktor dibejin ya dema ku zarok kunu çebi dema ku ve dest bi xwarne kir pişti 6 mehi xwe şeker nedin zarokan. Eri. Yani şu an zarokan hatta ya tamamı ne kadar şeker Ne xwe mera mümkün. xutbeke le hatta 6 sali jbo ku peşveçuna var hatta 6 sali jbo mejiye var pir giringe. Me çikolata hatta me Bele. orta okul kalas ki men zani bu çikolata zamanı me çi. Bele. Şeker de ancak da ayde de avcı şekeri kağıta dan mezina şekeri kulpuk dan zaroka. Ne dan me şeker. Dugo cema desteği xod nav çi dikir me kağıt çi dikir. Bu çağı şekeri xod nav kağıta me xist torbe. Her roje me yak dixwa. jbo xalas ne Bu kalas ne bi. Anak bu çağı çıma. Yani me tam çikaş yaranya xoş dimsej hunguf de kupa da bun. Zat gish de cerrada av de cerrada bun. Deri cerja axiş edikin gish edikin. Bele, Kupe ave ha bu çemil dıxıstin nav ve de dıxıstin tasima av vatxvar. Yani avcı xoş bu. O kadar doktor bey goya alt yapı gish xara bu çu alt yapı gish tefevdik man saledi nühice alt yapı baş dekin gish tefevdi be. Xarnu ve xarun gish buyi hama buyi خودم محافظه بکنم والله این حیات هر داره پر زور بویی اما gerek mere dikkat et mere havale xwana xwa zaro ki xwa çevra xwa mere baş wan dikkat bike mere jwan bi bej ev baş ev ne baş gerek çukani de dedi dar kay vaqti bi şenkai de tukani bi tevini pişik çu veşya tu bi tevini dişki ne mümkün tujwan zaro hazır içecek mümkün tuvan hazır içecek atuvan vagerini ne mümkünü? Demek olarak hini tişte ki bu mamosta zubzun ve nagerin vücudu Ne mümkün bana? Çünkü vakti o tamamen destinin. Tamamen carek destinin. O tatlandırıcı madde dıkını mesela. Mesela monosulfat glutamat mesela madde tehi. Ana devleti ecnebi adı. Dibe eveyam MSG maddesi dvana hani tukhazı vana bu tukhazı nekhu. Bele. Tamamen dıkını hatta bir benişta. Yani hem her türlü vecirem ne kadar zarokan bir tamamen kadar xabikin le hatta kuj sisteme var ama sinorak dinin jbo hem jbo dev bav hem jbo tenuristiya zarokan baştıra İnşallah ekoma temaşet Eri xwana ve xar zaroke xoş çaval wan muhafaza bikin bi abana zararın ve çağa hastahanet cenabın. Ne xoşxane gışt jabuni. Tuana deri citun neyi. Gerçekten insanoğlu tamamen nesagiçeyi bu oyuna hayatlar derik ki derece her doktoru torba kidini visin. Dar doktor edin dibe veya evçi doktoru veya daveci dedi torba kidini visan. Evci milli değeri.
Yani derman ve xwarin jî bu kezeba min nepir Ne var pişik ne sakî çevu elbette bu doktor ve tenduristiya me derman. yani ve xwarina dermanan jî bikanan anina dermanan jî em ê bi taybetî li ser wê jî bisekinin dixwazim ser xwe jî Bedî, bisekinin bedî. lewra dema İnşallah. ku însanek mirovek xwewa xwe baş bistênî bi tesîrê here awayî tesîrî hem bedena wî dike hem jî tenduristiya wî dike em ê li ser vê mijara jî bisekin lê me hepkî bêhna xwe berdin İnşallah. em ê ji xezal straneka xweş godar bikin dîsa keremke. Havar dünya çisare Dil cem diye gulare Yar tu rengi çavimin Yar tu xemma dilimin Esmer tu her dem biramın Yar tu rengi çavimin Yar tu xemma dilimin Esmer tu her dem biramın Esmer vere vere ne dilber vere vere ne Esmer vere vere ne dilber vere vere ne Cenakim mete cenakim Mete jiyan jinakim diltengim Lixemginim tucaran teşbir nakim Esmer vere vere ne dilber vere vere ne Esmer vere vere ne dilber vere vere ne Cenakim bete cenakim Bete jiyan jinakim diltengim Lixemginim tucaran teşbir nakim Evime ditnate Göhdarım yar hatnate Ne hoş ket vi canimin perde ket berçavimin Esmer tu hefsidinimin Ne hoş ket vi canimin perde ket berçavimin Esmer tu hefsidinimin Esmer vere vere ne dilber vere vere ne Esmer vere vere ne dilber vere vere ne Cenakim bete cenakim Bete jiyan jinakim diltengim Lixemginim tucaran
غزالتان مالاتا و گلک سپاس ماشاءالله دنگه غزال گلک خوشنه ماشاءالله مالاتا و بله ام دوام بکم بسا خوارن و خوارن کر ماموسته تخازم بره خو بدم وجه ماموسته جوجی پرستم خوارن و خوارن شخو به هر آوای ام کنگی ما ام لسر تندرستی برنامه چتکن جاران برز عبدالله شالجم گلک جاران لسر به مسئله ام دستکتن خوارن و خوارن شخو پر گرینگم و یا هر تم دبیجن لی هر وکیدن خو جیج با تندرستی مروان گلکی گرینگه ایجا دماکو دمسال دوگهره هوا گرم دبه جانا خوا ما خراد به يعني او سيستما خوامه پاراستنا خوامه هر کدی چه خراب به براستی ایجا جبو و جبو کو خوا کا باش دوام چی بکن خو چما جبو تندرستیانه او قاسی مهمه خو پر مهمه يعني ما سپاس دکم تجواج ما پرسکر ما او درباس کر يعني نهات بیرامه بله جبروه کی او يعني جوا تدبیرک ما گو دکتر بگو جوان هری مهمتر خوجی مهمه اما خوك خوش يعني هاني بالتركي دبين خوك قاليته خوا کا بقالته خوك بقاليته او خوا لازم بله يعني امبارح ام جنج بون مسار خدا سر كبر كي ام 10 ساعات راد كتن انها ام دوشگا ما خوش ياسقا ما او مريشكو او قازاي جالجي خوا مناي جبروه كي اگر خوك خوش نگري هری پیشیوان نخوشی مگو دمسالی دا و نخوشی اکتین سریمه و نخوشی مزنا نخوشی مریجه ده ترسجی اگر خوک خوش تنگری و نخوشیانا جی دکفن بدن آمریا چونکی سیستما پرگالا دیرنجا وجود انسان خو او کمتر دکه جبویو خوک بقالیته لازمه آدو دی ادخوازم لسر آشیاب سکنم مهقا و او و نکر يعني ام ویا جبه ماموسته روژه چند ساعت دوی مروفک رازه هم زاروک هم مروفن مزن و مروفن اختیار چون يعني انسان اختیار ام ببین 7 حوجی ساعت 6 ساعت مثلا بقالیته اما انسان گنج کماسی 7 ساعت محقق خو خوش او بك يعني بدناوي تكفي استراحته و خوي او بك آدو دیا و مثلا خوی مگو آدو دیا آشی یعنی به کرمانجی ام مدگو پرپون دهاتن گندا آشی پر مهمه آشیا زاروکا مثلا آنها هنک انسان درکتن yani ناوی اون مری نرازی بده لهمبر آشیا دیرنجک مزن چی بوی yani va jboy peşeroja me jboy korona çe bu jber çe bu na jberi da jebu yani beri korona jebu mesela em merkeza melsen evame dahat duga zaroki xo aşi nakim ez aşi xirab aşi zaroki muwabik falan bivan mesela felca zaroka hey mesela felca zaroka ba aşiya li dünya rabu yani mesela de sali me da sali doktor bek de hevali me nahane va nigi ew bu sakat aliki nigi perana meş vana gibi felce var buna جبروه آشی نبوده قایم آشی نبونه و شغل آشی کم بو نه فنایرویرو آشی سیستم آشی پر هاتی گوهرتن یعنی سالق ocağı da dolaba آشیا هی dolaba آشیا da cihazı ki ev cihaza vakta آشی siyah dolabı kem dibe haberi dedi Sağlık Bakanlığı dibe işte va dolaba آشی yerin muhafaza nakı ev hemen lüve merkezi digerin dibe ki dolaba ve aşiye muhafaza nakı. Boyu aşiye iro emli sağlık ocağı dikin pür güvenliğin. Yani hakikaten o aşiyana yani her zarok muhakkak gerek o aşiyana bu. Mesela emser COVID-19 bibin. COVID-19 da eğer aşiyan nibiya belki 5 milyon insan bimralı dünya. Yani jiberweye ki yani va rekorin çekin. Gelekes hingacı aşine bu mamosta. Hinkes nakhwastin. هم ولاتان آشی اوک نکردن مثلا yani ama ek aşı nekrin mesela ben Sued yani İsveç aşı gobra toplum buxu ev bağışıklık sistemi yavan şey be seda insan mırlı ederi nasıl lukolan alla eva belki az de havali miluramır yani ek ezanım yani jiberwe ki aşıya zaroka ya وکی دیجی ام ببین و انسان نخوشیان کرونیکی آستم نخوشیات دل و رهایی
işte nexwesiya bronşîtê ve rahî bağışıklık sistemiya wî kêm vana her demsalê da berî demsalê mesela em bibin meha Eylûnê da 15 mehê da meha Eylûnê şûn da gerek muhakkak aşiya grîbê vana bibin. Hakikaten diparêzî yani em li ser bedena xwe zanin, ser derdorê xwe zanin, ser nexweşê xwe zanin. Meva pir tecrübe kirî yani. Bi sala meva tecrübe kirî û a dudiya nexweşiyê dina. Em bibin menenjît, nexweşiya zatûriye, nexweşiyê işte felca zaroka, nexweşiya boğmacê, nexweşiya sorika. Ya ji sorika, nexweşiya sorika niha bi deha insan diber aşî hin muhafaza nebûn, işte düzenli aşî nekirin, zarok felç bûne beynê wan sekinî, SSB nexweşî diye nexweşîk li wan derketî. Ji ber wê yekê ez gelê me ra ji welatiyê me ra li vê derê dibêjim muhakkak zarokê xwe nebira aşî bikin. Niha zarok eger salê wî Hatta çend salan aşî dibin zarokek? zarok sal. heya işte 4 sala jî heya Aşiyê wan der devam mektebê jî mesela sınıfa yekî da dudiya da jî car heya orta okulê jî peryoda aşiyê devam dike. Niha zarok wexta reşît be mesela zarok eger li ser bedena xwe kanıbe ew bike tasarrufê bike ew bibe ez ê aşî bim. Ji dêw bavê xwe ra bê te aşiya me engel meke. Ez ne razî me felca zaroka bikevim. Ez ne razî me sorika bikevim. Ama vê ew ê mezin li ser zaroka vê tasarrufê dikin. Demek ki ez ne razîm zarî xwe aşî bikim. Halbuki ew zariya wexta her şeyî were sêrî reşît be ew ê ji dêw bavê xwe vî hesabî pirs ke. Ew bê te çira ez aşî nekirim. Mêze te ez aşî nekirim em nexweş ketim. Bêguman mesela- bera zarokek xwe bibin aşî bikin. Mesela em bibên küçük bir yekî digre. Herkes di reva aşiye. Bravo çay nerin aşî nekin. Yani. Tevram çağı- zanim ku tiştek were serê me. Erê wê çaxê herkes di reva aşiye. Pardı bir yani. Demek aşî insana diparêze. Mele. Ji ber wê yekê yani welatiyê me na muhakkak insanê me giş vê aşiyê ihmal nekin. û nexweş êk nexweşiyê wanê kronîk hebin vana jî muhakkak gerek aşî. Ê ku nexweşiyên kronîk bi wan re heye mamosteyek weke tansiyonê şekir dema ku em tetkevin havîne aşiyê wan heye gelo mesela zivistanê aşî dikin ji ber zeke me ez No, bê ew aşiya tenê zivistan ew salkî wî diparêz ji. ew salekê Salkê diparêzin havînê diparêz. jî Heya diparêze. salik di civaka tenduristiya dinyê dibe işte sala di meha Eylûnê da va wîrusayê li dunyê hakimiyetê çêke. Hatta sala Gora var. wê wîrusê ji firmaya aşiya ra ew dike pêwendiyê datînin aşî bi wî hesabî çê dibe. Ama niha yani gora lêkolîna li hember aşî direncik mezin heye. Yani ev jî ji bo pêşerojê ji bo zarokê me va zarokê me pêşeroja me yani va zarokan ê sibe rabin doktorun sibe fena te ev li vê derê programê televizyonê çêkin hinkê fena xezalxanimê dengbêj bin hunermend bin Mele. yani va zarokana eger em neparêzin parêstin ji tedawiyê pir mühimtir e parêstin ji tedawiyê erzantir e. Na wexta te ava temîz bidî mehellikê ya dî bajarikê ew însanana nexweş nakevin. Wexta nexweş neketin pere jî nare, perê hikûmatê, perê dewletê jî nare. Ji ber wê yekê yani parastin ji tedawiyê pir erzantir. Yek bi tîfoyê keve tedawiya wî bi hezara pereyê Mele. ama boyek nexweş bi tîfoyê nekevî tu qulorê davê nav ava bajêr av temîz dibe kes ne emel dibe ne jî kes tîfo. Mele. Ji ber wê yekê yani parastin ji nexweşiya parastin wê çaxê nexweşxane tu ji nexweş nabin. İşte êmena jî mesela ji parastinê xwe hez nakin. Mesela doktorê em Em bin malbat. sersarin He? aliyê tenduristiyê de em sersarin biçîk Erê, mamoste yani- em naparêzin. Em dibin em herin nexweşxanê mezina. Mele. Halbuki eger bi doktorê xwe malbatiyê ra pêwendiyê deyne têkiliyê deyne doktorê jî ra her tiştî bibe. Ji bo tansiyona ew bê xwe mexwe ji bo şekirê ew bê tiştê zêde karbonhîdrat û şekir mexwe bimeşe li xwe mêzeke aktivîta xwe bike ji bo vê yekê êmena em dibin ya eçûm işte ez îro çûm profesör ez mane kirim. Halbuki profesör mane wezîfa wî manekirina te nige. Wezîfa wî hen tiştê mezin nexweşiyê mezin wexta herin ber deriyê wî wan nexweşana çareser bike. Îja doktora bigihîne
و خوندکارا بگینی یعنی وظیفاوی ای وظیفاوی لأوی نه نخوش معنی کرنی yani. بله Çünkü ama insanı mena lê dixin derin cem profesör dibe wet doktorê malbatî nehesibînin ji ber wê yekê jî nexweşî zêde dib. يعني جبوك نخوشي زيادة نبنجي أولياء هرن دكتورة مالباتن باش دكتورة مالباتن توصية بك هنگا كارن هرن نخوش خانين باجر دولت لدنيا وساي لدنيا وساي لدنيا كس نكان هر نخوش خانه اوي بره هر دكتورة مالباتي دكتورة مالباتي وي سوقي كيجان برانش اوي جيرا اوي بگير راندوي بگير بشينوي اوي اما ايما يعني على بازاري يعني. بله دخوازم ویاج işte pırsımamız nizam rastına rastı te gotun ev aşiyen kuzarokan hatta 4 salan dibin ya mamus egiş bikin yek tiştek bu sahiye anaka yani vakak bikin aşiye ki tane yani evin zahmeti zahmeti ne olur ne graneriz kuzarokan her granji dibe evji dibe yani bandora veji meri pe inan abi evi çıtı tesireli serbik falan bir var jiberwe ki mesela irolu eva li sağlık ocağı em demin yani gerçi navi hat guherandın mesela nexweşiya menenjite boğmacı felca zaroka em bejin mesela rotavirüsü ji boy amel ev hin neketin av ev insan derin bi perê xwe dikirin dînin zarokê xwe dixin mesela ti wexta wî zaroka dixî nexweşî germayî da ew zaroka bi wî virüsê nakeve amel nabe wexta wê rota virüs wê aşiye wî zarokî dikin mesela îsal di hinek mekteba da we jî di medyayê da gudarî kir mesela zarok menenjît bûn di gora lêkolîna ew aşî nebûbûn ew zarokana aşî nebûbûn mesela hinek hevalê me lê doktor got em aşiya koronayê nabin bi koronayê mirin wa doktoran yani ew zarok ji bawer dikim li nexweşxanê nehatibû dunyayê ne wisa ji ber vê yekê jî aşî nebûbû yani dema ku nexweşxanê zarok tên dünyaya takas aşî dibin aşiya na zarok wexta li nexweşxanê nû ji dayika xwe dibin nexweşxanê dozik aşî lê dixin ew jî aşiya hepatit B em jê radimin yani zerika B li wê derê dest pê dikin berê nexweşiya zerikê yani aşiya zerikê bakanlık yani wezareta tenduristiyê va ew nekiribû nav programa aşî ama niha zarok çer ji dayika xwe dibe li nexweşxanê hemen wê derziyê lê dixin sê doz ji xwe wiya dura doktorê malbatê wî temam dikin û ji ewa wî jî xûnê digire ji pahaniya wî ji bo heş û nexweşiyê hinek ew genetik wana jî ew dike yani ana hakikaten eger insanekî bixwaze zarokê xwe muhefaza bike sistem dest diviya yani ji vî ra vekiriye best ew bikî dibe mesela li mal bira doğum nebe bakanlık va qedexe kiriye yani mirov tena serê xwe dikare bêje ku ez naxwazim zarokê xwe aşî bikim ev heq heye heqê dêw bavan vî alî de heye dibe ez nak yani dema ku nexweşxanê jî zarok çêbin îmzekê davêje îmze davêje yani dibe heqê wî heye dibe yani tedavi ama ew li ser bedena wî heqê wî heye li ser bedena zaroka heqê wî tune diwarê tenduristiyê da yani insani olarak da düşünmüş wî wisa îro ez nexweşî giran derbas dikim ez dibim ez tedawî nabim ez tedawî red dikim bîn ez kahatê jî îmze kim ew bedena min in ama va zaroka nereşît va zaroka wexta reşît be wexta li ser bedena xwe kanî bi tasarrufê bike ew bibe ez ê aşî bim ez nerazî min menenjît bim bavo diya me nerazî min felca zaroka mira derkeve nerazî min bi sorika kevim tu çira li ser bedena min tasarrufê dikî yani va gerek yani ya ew işte kanun falan werin guherandin viya ji dê û bavê xilas kin va zarokan yani ez doktor olarak vî ew dikim yani hakikaten tavsiyeke baş e mamoste wezareta tenduristiyê jî van demên davî îsal gelekî balam dikşene yani gelek xebatan ser jî disekinin ser jî disekinin hem ser aşiyan bi her awayî li ser nexweşiyan û mesela dixwazim yani herî davî jî ev balam kişand li ser kîlo jî wezareta tenduristiyê gelekî disekine mamoste dixwazim ji te pirsim êkî kiloya wan zêde ye
warın tespit kirin û dest bi tedawiyê bikin. Yani bawer dikim hingê ku ya bernaha dema ku me digot obezite an jî kilo Ji ber zarokê Amerika çok wan emezin. daha ji bo hemû kes. Bu evi tişkî bibin. Bele bele. Daha Bo mazinan tişkî doktoriyê koşan. malbatiyê me dikir ji bakanlığê ji me ra digo hûnê nexweşê xwe na gişa bînin biwezinin Bele ewa wan bipeyvin. Nokava. bipîvin Bele. û ji me ra bişînin. Yani Arka nû ya va nana va 10 sal. 10 sal. 10 sal yani Biraz bakanlık ki wan servis bibin. sekin yani. Buyur. Çima van demen davî wilo bêtir li ser vê disekne wezareta Yani ji ber nesagî ji ber obezite ana başlı başına ece bûyî nesagî obezite. Ya gelek jî wextê diyawan mesela buan bi himlê dibe genetikî mesela tiroid bezî heye, böbrek üstü bezî heye, karaciğer enzimi wan hene, D mesela tek taraflı beslenme çedibi, iştahfeki falan naxudan, işte hevîrî, işte nişasta lipir diye dixu, şîre ve kemi, zarok jî biçûk mişberi havi obezite doktorê derman zaroka o doktorê malbatê ji gişa wextê doktorê go gişa tezbît dikin, ji ber wextê tezbît dikin, çima vê dora zikê mere dipîvin, çünkü ew tiştek mere dixu li ser rêviya, Bele. li ser rêviya bez digire. Li ser qaraciyara mere bez digire. Ew bezana wextê dihile wek berfak çê dibe tav lê dixi çawa dihile dibe av cê mezin tedîca daha sarsıntı çê dibe berf da dikevin hinek insan dibin dimîn. Ew di vücudê insan da wextê ew kîlo pir he mesela yek û şêst yek û heftê bejnawî kîlî wî sed e fazdeyî en fazla gerek wextê vir pir fazla bi ev çewra vücudê mere zikê mere wextê pir fazla bi li ser qalbê mere koronar damar hene yani kalp beslenmiş dikin aynı divê çawa ser rêviyê mere ew bez giş rûn tê heye tedî bez wextê mere rêviya çê dike em dixwin ya em rêviya Bele, bele, ê ser wê bez tê heye di nav insanê pir kîlo jî de di ser rêviyê wan de ew bez aslında ne zararlî ama wextê pir fazla çê dibe ew bez insan muhafaza dike yani di nav wan de kolesterol heye trigliserit heye lipid heye yani ihtiyaca malê li malkê di mutfakê de mêvanek bê çi malzemê te çi erzaqê te li mutfakê hebe tek li gorîya wî şî vê jêr çêke ev tiştê di vücudê me re jî wextê li gorî havî sewq û îdare dibe ew cê wê depokirina wê jî kî derê qaraciyêr wextê qaraciyêra me re kezeba reş wextê yağlanma tê çêbû îja hundirê zirav de wê çaxa jê dibên safra çamur û herî tê çê dibe ew herî jî di qulupê gurçika di qulupê kevira di gurçika di qulupên kevira tek taraflı avê ve naxwe tek taraflı beslenmiş dibe aktivîta wî tune meşa wî tune şuxlî wî kêm dixu rûdinê ji ber wî havî jî wê kîlo bistîne li gor zilama insanê pîrek wextê gelek doğum dike piştî doğumê wan xelas dibin pîrek jî pir ji ber östrojenê wan kêm dibe ew hormonê wan kêm dibe hormonê zarok pêşê dibin wê çaxa pîrek jî wê çaxa kîlo pir distînin qismê zilama jî ew ekseret hala ji mir filan bîn hala filan bîn li cê xwe dirûnê û rane bi heta taksiyê dime ji wekê din namiş Ve hareketi şu pır zede bu. narin mutfaqê çayek xweş xwarnîne ser xwe nagere gerek mere bigerkî mere biserfîne û wextê rûdinê jî mutlaka ew ewlî tu kîlo goş jî bîn ber wê ew kîlo goş bixwe di ser wê bulgurê jî bixwe birincê jî bixwe tişikê jî bixwe gelek tişta ser dixwe dawî îca nema diserfîne nema diserfîne ew ya wê her kî derî wek avek wextê tê tedî baran pir tê sel tê ber wê çi hebe gişî xwar dibe ne werî ma ev kîlo jî wextê bir insan wextê çî nabe tev xwînê dibin rêvî jî îlerde ji vê xwarina pir kanser jî çê dibe nesaxî jî çê dibe dedikeve ber tavê wê çaxa tansiyon jî çê dibe şekir jî çê dibe tansiyon jî çê dibe wextê bere devamlî bi xwarina pir emrê me re zêde nabe zaten bi xwarina kêm jî insan emrî wî kêm nabe li gor ihtiyaca vücut hebe tu ana rûnê bi tenkî vat qisê havînî bê tu kanî bi tenê cebeşkî bixwe na du dîlin mere cebeş bixwe heb êvarî hebek penêr pê bixwe hinek nan pê bixwe sê heb zeytûnî tansiyona hebe bira neşorbin wan ew pê bixwe normal ama tu rûnê gişî bixwe û di ser de fêkî jî bixwe û di ser de çereza jî giş bixwe ê çaxa wê her kî dê ev nan ne mümkün biserife hani gerek mere çi xwaz insan hindikî bixwe
و چوقا برچی بجی گرک چاوی مره سفری ببین مره تیر ج سفری رانه بی وقتی تو هندک چی دی بو شغا حرکت دکه انا چاکتیم ام بی بینجی و چار بدناوی وقتی چل و حج دخکم او دسته ور وچه وی ترق و بتقنه وری بله من ترکی تنگه من خود کن وری ریویجی وری ریویجی وانا و چاو متعمج کش وقت سلکتوری وجودی مره در باز دبن و چاقات تشتی فازده به ریوی مزن در دکبنش در ایدن anti oksidan او تشتي زهيرلي فلان حشاد به ادرار ودر دكبج در تشتي رونيك تف جمره نه لازم به و شغاد قرجير دي سكن tamam خارون و خانه هات düzenli تدخل ama hindiki بخو وقتی insani hindiki بخو hakikaten de tüner sıhhatavi baş ama vaqti pir xo gelek nesagi jişedi xarın pir xarna yağlı derket bertabe çu ana jnape ve ija ويش درب بشغلن ناف عرضا بشغلن ناف زاداوي وقتی چراندنا زادایی لبر پزن و چاغا طاولان دخه و چاغا زهirleme bu an şeyde ben tişkil açığı meşte datinin ser o ya muhafaza naşor 5 uşti xarın goş açığı demin xarın açığı demin ne kız buzdolabı yavana ya toksine vaziyette bir zehirlenme bu an şeyde ben vakti mutlaka şüştün yani çıbıcı mesela ana kısmı Avrupa jme بوقتی به کرونا درکت لقسم دماغی اروپا امریکا ژاپن قش علمی دیجا کو عولی گرک منبری رون خوارنی که دستی خوبشون وقتی اون دستی خوبشون چون ام دستی خوب هر طرفی دکن او میکروب دستی مردی یعنی حادثه پیغمبری میجید به وقتی منبری خوارنی رون دستی خوبشون تدویر زمانی وان ده طبان ابوی هبو yani o çağa desteği وقتی düşüş temiz dima nan خوشک هیدی dima yani nan nel açığı bu nan tanuri çedikirin servan tıkışın teşta başlıkır anat fırna çedibi tu her davaya gellek fırna anat dedi insan da öyle bu kadar gellek cihat dedi dibi smart editin taat editin de gellet nap nanat çedibi yani Bin carcaran çedibi am dibinin de nap xarına da gelleki yani dikkat nakın vakti mere çedi dikkat bakın mesela ana mastek ilmali çedibi mastek miya hayvanaj der ve dişerin وان دوشن تدي بروجرام كي ما هو بيريفان او جدي قال مثلا او شيري وقت دوشن وباش ذكرينن او شيرا وقت دكن ماس ودكن بنير حقيقه بير خوش ماسي انا تمامي قسمي dondurma انا شيري بزنا قش تشوا بزني اكثريه تركي مرقاق وهي او يا شيري بزنا قش دخلنا جبو باش ببي çünkü vitamini ve proteini ve minerali ve gizli kalsiyum ve navu şira değil. Mast, mego probiyotik ne var? Ana zarokev çuk derin de ezzakhana de ka prodik. Hazır çekirini, emni zanı karışıcı çekirini, lised nevisini probiyotik. O probiyotik de zarokaş bu direnci avazede be. Vakti halbuki o şiru mastu de şir çok şiri hazır bıkırını o lumali şey bakınca ده خاطر جي ماستي بري جي ايش درب بهين صحتيتي هين قالوتري فيكي انا هافين جنها بيفي مش فردبن كلمش فردبن جي افيك نهركن gerek ben ne khun gelek ciya mesela ana gış her tarafı devlet af rijwan geçi ama gelek ciya jidi mesela çiktünü de gola ha bu gol elhamdülillah nema peri artık gış musluhatın wan başlıkın ama gerek mere dikkat bakı gerek mere temiz bık, ava temiz bık, xuarna temiz bık, xuarna baş bık, mere pir xuarne bık, sarra nekevi, xavi de ne var ya xav, ana xava insan çim avaşı, xav, vakti insan xudi ta'ala dibe mru, jibo iyasha ve çekili, jibo bu şuğul rızkıl peşer, rızkı xabın, bişevci, ayata Kur'an'ı dibe istirahat dahi ve, unrake jibo istirahata vücudi ve, mesela melatonin maddesi xudi ta'ala, dayı insan, meci o melatonin maddesi çedik. Vakti ancak mere xav dikevi xavi, ancak dve xavi de o melatonin çedik. Ciye raş tad be, ode raş. Ode raş. Zeyde de be. Ve çağa Xudi Teala o emir dedi ve çağı vakti rakatin adı o melatonin hormonu çedik. İnsanlık vakti gelek rana kevin. Mesela sanatçı var bir şefd şuğulun sanatkarın ya da drede trada jon derin cina mecburi çedikin. Be xav deminin. أري خوا خود دستين أو وقت دكتور كبي خوا قال نقلي تلي يعني خوا هندك دستين الجور عمري ما أجا شبه أم 4 ساعات 5 ساعات راكب جي بس يمية أما زارو كيف شو 10 ساعات زي كان راكبن إنه شيء بنا حتى عمري ما ببيك ده
dehme salkê jî kane bixwe en az heft hey saet ev ê xewa baş e divê xewê jî di wextê me re xwarin hindik xwar me re êvarî zû xwarina xwe bixwe ava xwe vexwar cê serê me re jî baş bi û me re bere cereyan qilîma falan berêne ji bo me re necemidin çünkü wextê qilîma bişev vücudê insan bişev me re dicemidin sen me re vekirî bi insan xew mirin e yani çawa wexana ziftarî dar iş dibin dibe havînî şênkayî dibe wextê em radikevin jî Xwedê Teala ji îstirahatê me de ji çara sisê vücut tam naşe welatik dikevî îstirahatê di wê îstirahatê de me jî ev melatonin maddesî çê dike ew ya jî vücut nûh dike بله tamamê vücut çav nûh dike por nûh dike çuqa vücudê me re hebe aletê vücudê me re hebe organê me re hebe gişî nûh dibe İca me got ya mamosta xwarin ve xwarina me hatiye guhertin, xewa me hatiye Kış hatiye guhertin, guhertin. demsal hatiye guhertin. Yani hingi ku her tişt hatiye guhertin, Ana êdî insanê- bedena me jî ne tendurist. ana insanê bi xêr wextê ji hecê vegerin ekseriyetê wan nesaxin tu zanî Bele. moya me çi tezbî kir Suudi Arabistan gişî kirê dedin derê umre falan ew qulîma ew ji wan divên mukeyif mesela wan ew soğutucuya xweşik filtrê wan temîz nake wextê ana di erebeyê xwe dibe di zistanê me Rajê gerek pir filtrê germ e. xwe em filtrê ereba çawa em naguherin ma ew jî tozê distînin ji wê toza wextê me re vetikir ji wê qilîma ji texsiyê ji hundirê wê ew toz giştê bêvla insan tu hezar carî belkî ê xwe aşî kir wek doktorê ku di aşiyê belkî muhefaze bike wextê bi aşî bi dîrenca wî kêm be ew toza ji derve filan gişt wê qilîma wê filtre toplanmış wî giştike bi devê me re li ku me re bêvla xwe me re bikişîne hundirê xwe wê devê me re her pişka me re wê çaxa jî wê zekem jî bahor jî çê dibe wê sinûjît jî çê dibe bronşît jî çê dibe zatûre wê çê dibe çê dibe û çê dibe tu kîjan nesaxî bê bîrat e insan ki wextê zayıf be kî tê şîrmakê lê dixe kî tê şîrmakê lê dixe ev mikrop jî were ne Yani ji bo ku em xwe biparêzin mamosta xwarin ve xwarin. xwe kesinlikle bi hev re dermanê tekniye wan ewlî heye. xwarin û vexwarina baş Bele, e bele. xwarina vexwarina qalîtelî xewa qalîtelî ava qalîtelî bira hindik be bira qalîtelî be بله اما به صحبت خود دوام بله. ماموسته به شاداوی دجاز دخوازم لسر الرژیام پشکی بسکتم الرژیا بهاره هری داوی جمع لسر به بسکتن لام حب کی دیسا بهنا خو بردن اما غزال تان دیسا سرک خوش کودار بکن کرم کن
gelek spas. Gelek spas. Dest xoş malata. بلام دوام بکم مامۆستا هەری داوێژی دخوازم ئالەرژیان ژوە پرسم دەماکو بەهارتێ مخابن ئالەرژیژی دەست پێتکە و ئەس دەستێ هەر کەزیدە دەرمان دەبێنم ئالەرژیە دەرمانێ ئالەرژیان بەدخون ئەڤژیش بۆ کە زەبامەش بۆ بەدەنامە براستی دەرمان بە خواردنجی پر نەباشە ئیجا ئەو ئالەرژیان مرەب کارە خۆش ئالەرژیان بپارێزە ولا alerji zahmeti. نەوسە Yani hem ji boy bijîşka zahmeti hem ji boy nexweşa zahmeti. Yani tişkî bi serencamê yani alerjî. Ji ber wê yekê divê guhertina demsala da jî heqeten jî zêde bûyî alerjî. Yani hinek ji çaveyan hissirtê çavê hinek ji wan bêvlawan astê li sor dibe bîvlawan tê yani wan mêze dikî qalîta jiyana wan nemayî. Yani di jiyana wan da qalîte nemayî. Ewa xwe ji rewşa xwe ne memnûnin, bêhuzûrin, bi şevnikan rakevin. Belê Ji ber wê yekê yani nikanin nefesê bigirin. bêvlawan tê girtin Tê girtin di hundir da em av digirin yani em divên ödem çê dibe evê wan bîvla wan. Devê wan vekirî dimîne. Wexta devê wan vekirî radikevin. İja ew hilma di bîvlê ra derbas nebe nem û ewa xwe nagire direkt derê pişika wî li wê derê problema derdikeve. Kawan zbat dibe dibin faranjît îca yanî Dibin faranjît, dibin bronşît, heya astımê wana dibin. Belê Mesela em nexweşîk heye navê wê di tibê da dibin alerjik rinît yani nexweşiya alerjiya bîvlê apoz e. Ji ew heqeten yani doktor derman jî didine vê dawiyê pir dermanê baş jî derketine yani êk ji boy vay alerjiyê bidin seknandin. İja mesela wexta em ji mekteba xwe em nûh mezûn bibûn işte berê vî 35 sal em bibên 40 sal doktor bêj zane beşa alerjiyê tune bû. Yani branşkî yani pisporiya alerjiyê tune bû. Yani ha pisporiya alerjî heyî panelê alerjî heyî mesela tu derî cem doktor dibe ya acaba li hember kîjan maddeyî va alerjî dikeve bedena te. Bi seda ewa rêz dike. Dipane işte gihav, polen û tozê mala û nizam bi her tiştî da alerjî heyî. Ji ber wê yekê yani digirin bin kontrolê yani nek nagirin bin kontrolê fakat di demsala da pir ew dibe yani arê wê zêde dibe. Em dibin ya alevlenme çê dibe. Wê çaxê nexweş ji ber vê pir mizdarî dibin. Herî taluka mezin alerjiya astımê yani hinek alerjî hene îja doşî astımê dike pişikê. Wê çaxê mesela wana nefesê nikanin bigirin yani wek bifetsin yani mesela dikevin krîza astımê eger tu wan bi şev negînî acîlikê ew kê ew yani ji bênefesiyê belkî tu wa nexweşana wendakî. Ama di vî warî da yani hem di warê astımê da hem di warê alerjiyê da pir dermanê baş derketin. Yani wa hinkî qalîta wan nexweşana ew dike. Ama lêbelê tu bibî wiya ji wî ewî ji wê xilas nabe. Di demsala da işte derdor, xwezayî, hişnayî, polen ondan sonra toz, herî mecburî di vê demsalê da li dervayî. Zivistan bi tu hundir dayê ku ji wiya mizdarî nabe. İja li welatê me anha li Mêrdînê û li Diyarbekirê û Urfayê filan ewa firtinayê tozê çê dibin. Di mêze dikî hewa hat girtin tozik derket meydanê çav çavan nabin herî dibe. Yani ji bo wî em wê çaxê ji nexweşa ra dibêjin yani em divên dermekevin der nexweşek alerjiya wan hene êk nexweşiya wan ê kronîk hene. Çünkü wîya daha zêde dik wê nexweşiya wan daha giran dik. Ji ber wê yani welat daha ew e di vî warî da daha dibin tesîrek xirab dayê. Ama işte wek me got işte parêstin çawayî işte wê wextê ew ê dernekeve derva işte ew ê dermanê xwe bixwe. Ondan sonra nav hişnayî da hinek hene mesela karê wan hişnayî. Mesela karkerin derin cot dikin derin paliyê dikin derin di nav to evê dan yani di nav wê polene dan ji bo wan jî artık dermanê xwe her ro bixwin
Çi qas devam dike alerji mamosta alerjiyên biharê ez dibêjim? Yani bahar ez bi texmîna me heya meha dawiya Hezranê ji devam. Heta meha dawiya Hezîranê. Yani devam dike û wan nexweşana jî gerçekten ji vî işî ezabkî mezin dikişîn. Belê, belê. Devamî O- bîvla wan tê, devamî dipişkin. Yani di nav toplumê da jî ew wan huzura wan namîne. Evet. Millet nizanin va alerjik reaksiyonu ha dibe vî serma girtî birava durî min bike va nexweşiya wî yê derbasî bin. Beqey nexweş e. Halbuki ew nexweşiya alerjiyê yani nek nexweşîk bulaşıcı û jî insana derbasî insana bi. Ama insan jî xwehemet dikin dibe Belê. bira li cem me nesekin ya jî derkevî derva. Gem nexweşiyan tirsim mamosta piştî korona. Dema ku hinek li ba me dipişke an jî duka xwe em rasterast em ditirsin. Erê rast Yani şînga de weke refleks bere çêbûye bi rastî rast. di nav gelde. Mamosta ji we jî pirsim îca çend cûreyên alerjiyê hene? Yani Alerji- aneka alerjiya demsalê ya Belê. biharê ye. Alerji wek tiştê dikeve vücudê me re û temiz nabe. Yani vücut wan dernaxij derve ya ji derve ew ya ew alerjen madde em ji wan dibêjin. Di her xwarin û vexwarina xwe de özellikle di tiştê şênkayî de her tiştî biraz mevsimê wê de insan bixwe. Tiştê ana di havînî çê dibin niha ana van nû cebeş derketin. Ana çi tama cebeşeyî niha? Sûnî hemen hemen. Belê. Hîn noxte Mesela var. ziftanî boyuna çîk derdikevin. Bacanê reş, xiyar, bacanê sor. Ziftanî boyuna sal duazde me hevana hene. Ama bu wextê havînî derdikevi, wana jî me re bixwe û wanê din jî wextê bixwe. Cana insan du wextê dibe havîn, van fêkêk havîn derdikevin, eşk dikin. Tedî em zarokun ji berê li wir jî kundir, bacanê reş, heta bi pîvaza dahî giş zuha dikirin li ber tavê tu qilîmê wan tu nebû feqîra li ber tavê li bin tebeka de li ser çişta de ava bacanê sor mesela dikelandin av ji derve de teşta de tavlê dixiz D vîtamînî disten ana bacanê ziftanî dagiş de dikin dihene fabrika kap çi şeklî ew bacanê sor ew em jê dibînin Tirkî salça ka ew salça kap çi havî katê cem e kış tişta şey dikin navê wan em nabêjin xwarinê dixwin dibî dixin ser bela jî dikin gişî dixwin Ser pîza li ser makar. ew tahma wan maddê dixwinmişî vücudê me re dibin ew jî toksîk tesîra wan toksîk yani birikim jê dibe vücudê ew ya jî dibe alerjî. Alerjî îca çend şeklê wê heye yek insan yani kronik alerjî hene û ji derve wextê me re tişkî ji nûh disîne. Mesela ji derve tu çû nav dar û bera nûh gul vedibin. Gul ana mevsimê buharî hemen hemen hatin dawiya buharî. Mesela darî spîdar. Spîdar mesela ew jî serê bername me qal kir boyna toza wan wek tu lê denre wextê dikevî tu dibê qey hêriya miyayî giştî erdê tu jeb dibe. Ew ya wextê insan oğlî tamamê heta gelek jî insan canê wan dikevin çermê wan kiş alerjî dixurin. Wextê ew toza bêbila xwe derbas dikir dehere yerleşmişî akciğera wan dibe. Yani pir nebaşid wextê dibe her mevsîma xwe de fêkî jî wextê çî kirin mutlaqewra baş bişon. Ana xwarin sêv dahî fêkiyê din dahî mişmişê zer bi qarpîtê mesela zer dikin bi qarpît. Reş başin berê mişmiş vedkirin li darê ceme çê dibûn li ber tavê zuha dikirin digot bira mêşnê wan ji wana xoşav çê dikirin. Mewîş ji derve çê dikirin. Ana em nemazanin kiş yani tiştekî wek bi zûz dikeve çawa qumaş dikiş nakir ji ber hev derê Belê. dünya jî tamamıyla ana boyu globalleşme insan 8 milyar insan ne? Türkiye nüfusayı boyu 8 milyon. Yani insan nema veya çi dikir. Tu ez nan dixwim gelek nan tu lê dehere rengê wan reşî ew ya katkı maddesi dixin wî nana. Tu wî nana bixe ew maddak dixin wê ew jî werî zarokê biçûk. Mesela em nabêjin ama cips tedî çê dikin. Belê belê patata. Wek me got MSG maddesî tê heyî monosulfat glutamat ew jî. Ew ya zehirlenme çê dike bir insana de. Divan vexwarinê êk reş rengê wan reş Belê. gazlı içecekler. Di navan jî kimyasal madde hene. Ew jî bi zarokar alerjî çê dikin. Ew jî qereciyara wan pişt dikin. Wan tiştê reş têxin nav goştkî têxin nav tabaqê û bira ser din asîta wê nerevî sibê lû goşta binerin tamamen xerab bûyî.
vücudu insan jî xar gelek jî 2 litre û nîv rojê vedixwe gelek jî 3 litre vedixwin şahsen ejwan insanan rê ez divê vana van tiştana ve nexwin hûnê vexwin ji xwe pirtiqalkê bixwin mandanîkê bixwin gezerkî bixeşêrin bixwin bu ana va wextê hêrî wextê bacan û xiyar derketin xes derketin şênkayek nûh derketin pîvazê şîn bixwin simaqê bera serdin bixwin van tiştanê wextê werê bikin vana jî ew jî gij îlaj mesela ji çîkê bi havînê de ava Sûsê em dibêjin li Güneydoğu li Adana, Antabê, Urfa, Merdin, Diyarbakır, Silvan Darana de dediğimiz şerbet meyan kökü. Bele, O bele, meyan kökü Türkiye'ye yetişmişti. Biz bin arde ederdik evi. Vak ezinga. bele. Vakti van muhafaza dikin. Ve çağa dikelinin. Vak reşiyat yetişedi bi. Ve amara dedik evi çağa o meyan kökü şerbet vakti mera şvar. Limari jikanı çey bikin. Evi çağa hınguf tiyekinav. Kefçik dims kanınav. Çant şekeri kesme şeker tiyekinav. Ve çağa bu tamam kavini limon tiyekinav. Mesela limon pır başır insan limon ekseriyeti insana tav limona naxun. Yeter ki ama bira goşt hebi, goşt hebi. Yani tamam goşt jî bixwin ama tiştê wekî din fêkî jî bixwin. Ma ev haywanêk em diçêrin û ji mertînin ev tê qasabê wan ma giş derê bi goşt olarak dikirin na. Giş şênkayê dixwin ji ber dibin goşt. Anekaş tam okteve mamosta oktevê yani yê. okte feki yani okte şinahi yani. Tam wextê fêkiyayî bira fêkî rojê di her xwarina xwe bira seleteş xwe çêkin bixwin. Bira sîrê têxin nav başin. Pîvazê şîn bira bixwin. Bira pîvazê eş bixwin simaqê ser çî dikin. Yani tamam bê îlaj jî nabe. İlaj wextê alerjî çêbû, kronik çêbû elbette ki ilacê gelek baş hatin meydanê. Dünya tamamı anti alerjik şu an dibêjin. Ew ya jî wextê me re çî dike mejiyê me re de hipofîzeyê mesela böbrek üstü bezê me hene ser gurçik adı. Avana wan ilacana tesiri wan dikin wek insanê pêl frênê kir. Araba zuher û pêl frênê kir. Van ilacana wextê me re distînî ew salgı maddesiyê vücudê me re de hepkî wê çağa wan kêm dikin. Ama insan ki wextê bi alerjiyê kir pişk hey pişk hey bir pişkavî nasekin. Mutlaka gerek her doktor jî ilaç jî binivîsin. Ama gelek jî gerek ew xwe muhafaza bikin. Mesela tûtunê dixwe. Tûtun alerjisi jî heye. Heyî cigarê ve xwe devamlî. Zarokê biçûk hundirdin. Ew jî ew nîkotînê dinav tûtunê de qetran arsenik maddesi dahi tê heye. Mesela dinav tûtunê de 10 madde ispatlanmış dünya sigara cigara günü toplantıya van uluslararası çekin 10 madde ane direkt kanser çedikin. Ew jî Tam her tim dibêjin cigarej bo tenduristiya mirovan Kesinlikle. ne baş em de her bernameye hakkı dem dibêjin. kesinlikle. Em ez dijminê cigarê mi? Valla ez jî mamosta. Ez naxwazim. Ya digencitiya xwe jî me jî heftay sala me bixwar wextê em telebe bûn di tibî. Tavaxwar mamosta inga. Erê me bixwar Leta fam kir kuş bo proje 5-6 tenduristiyata me ne vedixwar ama Bele. ana yek luya diye xwe ez jê rica dikim ez dibê ona hejê rahatsız dibim. Cigarê me naxwe. Ez dibêj derva û perê tê bi cigarê tu di her şuğulê di nav tozê di nav çîkê de tu heta êvarê di şuğulê Valla bavêjin Paketi- çöpe jî baştır. Ez ê dibên pakêtek biçûk asî dibê ana bûye heştê û sed arasî. Ez dibê ne heştê. Her êvarî tu çû pêncî wereqê xwe derxibê xanim ka kevlî çeqmaq û pêncî wereqê xwe bişewitîn. Dibê nas qîmîş nakim. Tu her ro heştê wereqê cigarê tu dişewitîne. Bele, bele rast. Yani dibi hava û derê. Ka çi feyda wê cigarê te çêbû? Em ji însanar dibêjin ama ez xwe şahsen çi dixwazim İnsan ki wextê ne sax tê cem ez wî jî dibêjim. Doktor wê jî emîn ew jî were. Tiştê ji wan ne baş e. Dibe viya baş e, ev viya ne baş e. Em dixwazin însan em bir bi Xwedê em birayê hevin, em xwe û birayê hevin. Gerek em ji xwe çi bixwazin, em ji wan jî dixwazin. Em kî em ji wan dixwazin. Yani gelek nesaxî mesela 10 sala el Mêrdîn şolîm. Li wê dera heya hakikaten tîfo, havînî yani tavlo an dixist. Yani ama çün nesaxî bixwînin di germê de wextê insan xwe muhafaza nekir ji derve dişuxurin. Çî dikin û ava bûzê vetin. Wê çaxa bûz zora bijî o zamanê me tune me bû. got şko mamosta. Qalbê bûzê dixin nav Bele. avê dihilîn û o vedixin. Hingi ku germa mamosta. Tiştikê dixin ava cemê dîp ser divelxwe. Wê çawa emel Bele, nebû. hingi. Yani az dîsa dixwazim ji mamostayê xwe bêjim herî dawî pir wextê me nema lê ji we jî dixwazim godar bikim mamosta xwarineka bi tenduristî li gorî demsalê hem ji bo zarokan hem ji bo mezinan hûne çi tavsiye bidin me? Yani ji xwe doktor bek jî got Bele, herî dîsa dubare pêşî bikim. fîkî. Fekî. Fêkî. Ondan Peki demsalê? fikê demsalê
و بتركي دبن تهال بكردياوي ناي برامı yani genim cinsi genim. Gelin, böyle. Hem bebin işte nisk, şorba, genim, danu, ev, nok Böyle. falan. Van'a bat Daha halana nok, böyle. bakındı. Van'da işte B12, B6 zaman nezim falan kıştı daha iyi. Böyle. Adu diye ev işte şiir, mast, vi bakın. Yani zede avê vexun. Yani Evet. en kem 2 litre me baskır. Yani vana şertin ha vana ji bo demsalê jî şertin ji bo jiyana wiya rojane jî vana Mesela zarok betir balamdık şenin mamut dema ku havinte zarok betir tametin tbejin ya tişten marketan az bejim betir hazdıkın. Yani betir balavandıçe blak dert kevin der veya ereç xo mektebe hevdud benin le mektep bavardık mamus tevan pırna hele le dema ku havinte zarok betir dert kevin der ve o betir çavle hevdud kevin. Hiç bu zarokan em betaybeti bejim. Seres bej bu taşlı. Bu ev xwane bi paket o em wandur Niha bu. zaroka gerek em Çi ji bike? şîranî durxin. Dur ne şiran. Niha şîranî wek cigareyê doktor bek bas kiriya tebxova girê dide. Yani bağımlılık geçeydi ki şîranî. Ti şeker ki dixuy tu razî yekî dibixuy. Tişkî şîrin dixuy tu dixwazî yekî dibixuy. Ew bûyê hesabî te bi xwe ve girê dide. Ji şîraniyê te zaroka durxuy. Îjar di televizyona da, di medyada reklamê wer mezin hene ki wer zêdetir wa xwarinana li hember zarya xweş dikin. Yani bi rê didin, nîşan didin, işte ew dikin filan bîvan. Wana gerek qedexeb. Nahîro li mekteba, ew kirin li kantînê mekteba xwarin û vexwarinê gazlî gelek mekteba rakirine. Yani ew tişkî pir baş e. Ama yani daxwaziya me ji Wezareta Tenduristiyê û ji dewletê va ewana va reklamana kêm bikin. Yani hinkî wek mesela cigarê çito reklamê filan ew bûne vana jî kêm bikin zaro wan zêde nebînin. Ji ber wê yekê ew pir Yani çıka zarok tiştat benin jwan ji normal te birastî. Evet. O em zarokan re jî bejin cana mamosta zarok bejin zarokan re tiştan ne bejin. Hûn bikin ji bo ku zarok jî li we binere û ew jî aynî tiştî bike. Lê mixabin em xwano ve xwana xwe baldar nabin paş em zarokan re bejin et nexwe li em li ber wan dixwin. Nefs ew jî dilê wan zarok diçe. sibê wexta radibe ji xew dikerin mektebê. Diya wî jê re hêkekê çêkin. Böyle. Li kêlekî işte fîkî. Ondan sonra nanı ki pir zêde ne. Ben bibin dilimik du dilim nanê genimî yani ne nanê va hazır ê marketa. Ji wî nanî. Ondan sonra tebaq mast. Wata wî zarotkî de ew zaroka ewa wî jî zêde dibe. Yani birçî nabe. Wata te hêkkê bixwî kanî bi wê yekî esirkî birçî nebîn. Çünkü ew te têr digire. Wata te şîraniyê dixwî te şîranî xwar şekerê te bilind dike. Desta. Evet. Ondan sonra 2 saat de mabena derbastı ve wî şekerî ja berjirdik. Hica xawmetê ya. Îja wexta Du bestin. tu birçî dibî tu dibê hema çi hebe ez bixwim. Ji bo wî eger tu beslenmek dengelî bikî Böyle. hem sebze hem protein hem karbonhidrat divî dengeyî da tu bimeşînî baştir. Mesela li gun berê market tune bû, televizyon tune bû, me nizanî bû çikolata çî filan bîvan. Yekcarna me çer dikir, me hêkek dikir ji diya xwe me didizî ew hêka. Em diçûn me pê benîş dikir. Beni. Me hêk dida çerçî, çerçî dahatin gunda. Böyle. Me ew hêka xwe dida çerçî, me jê benîş dikirî. Halbû ew hêka jî me bixwara, belkî na 5 santîm daha bejna me dirêj bike. Böyle. Böyle. Na xizanî, feqîrî li gunda li derdora bejnê kêm dik. Na însanê me tiwar rû dinî em li însanê xwe na mêze dikin. Gılbê wî bejna wî kêm kin. Böyle rast. Yani tamam faktörê genetik hene bejnê dirêj dike. Lêberê selî ra heştê ji feqîriyê û ji xizaniyê bejna me kin may. Rast. Yani va bilimsel ewa xwe lêkorîn li ser vî çêbûnî yani. Böyle. Ha Böyle. işte me wê çayê dibir bi benîş wê çayê market xwedê zêde tu nebûn. Fena îro market hep yana me jî çikolata û nizam çi filan.
Saat baş. em şanslı bunu ve vakti Ere yani. valla zarokên hinga betir soğut bun, betir keyf hoş bun rastî. Xoya tala alî zarokên niha bikim. Çi bêjin mamas hakikaten jî îşeyan jî zor e. Lê heta ku ji distê me more em wan diparêzin dêw bav jî ji bo tendurustiya wan bi her awayî îşallah. Piştî vê programê em bibin bînak ji wan re. İnşallah me godar bikin em bêjin. İnşallah. Gelek spas dikim ji bo mêvantiya te mamoste doktorê malbatê Adem Ender avcı kiran. Mala we avaz gelekî keyf hoş bûn bi hatina we. Em jî keyf Ji hoş bo bûn be. agahiyên we jî gelek spas dikim. Mala we ava. Em spas dikim. Abdullah Aşar, Mala we ava mamoste. Rica Tu her hebî inşallah gelek spas dikim. Te herî davî çi bêjî mamoste bu Ez davî kurtasî ama. gelî temaşavanê ja ez însanê xwe rica dikim. Ji xwe jî rê û zarokê xwe jî rê ji xwarin û vexwarina xwe de û tiştê heta hûn şîrê din zarokê xwe. Mutlaka şîrê xwe bidin zarokê biçûk bira bi şîrê we mezin bibin. Bira wextêk hebe şîrê xwe bidin. Zarokê xwe arada sırada em nabêjin hûn ne mümkün ji gofretkê çikolatê arada bir carna imkanı ji bidin wan ama carek çikolatak bi ama mutlaka dengeli beslenilme jwan çêdikin her sibê wextê berî her mektebê sibê hepkî rabin bira xewa xwe kêm bikin em ji gunda dihatin qezê rahmetiya diyame ji me şorbe çêdikirin şorbe çêdikir hazır dikirin me gişa kefçiyê dar dixist navê şorbê me ji şorbê dixwar şorbe baş wek doktor ji nîska çêdibe ji noka çêdibe ji birincê çêdibe berê birinc pir lüks bû bulgur hebû elhamdülillah bulgur jî heyî her tiş ana heyî tiştê wextê paketek cigara bixwe ve 2 kilo nisk bebê. İnşallah jina o Yani ve xwarina vexwarina her tiştê di mevsimê xwe bixwe. Şîr, mast, van tiştana bira lê dîqat bikin. Di mevsimê ve her tiştê xwarin û vexwarin goşt tiştê xwe wextê bixwin li xwe binerin. Wextê me re li xwe binerê xwe de teala jî ve şifa bide. Me re li xwe nenerin nabe roja ve bixêr inşallah. gelek spas inşallah jina ve temaşevanên me jî ve baldar bin vî alîde xwarin ve xwarin. Hem ji bo tendurustiya xwe em bêjin gelek spas mamoste malata ava. Stranbeş Gazal Tan gelek spas dest xweş saat xweş malata ava. Müzikşen Ali Ekber Ergün Haluk Devrim Keskin Saim Ertem gelek spas. Mele bînerên azîz me vê heftê jî programa xwe dawî kir. Hefta were em ê dîsa bi mijarên cuda bi mêvanên hêja em ê pêşberî we bin. Heta wê demê bimênin di nav xêr û xweşiyê de dem baş. Ke